Nekeve pey derd û kula, derî veke çavreşiyê min. Nekeve pey derd û kula, derî veke çavreşiyê min. Sebra dila, dêm ji gula, derî veke delalê min. Nekeve pey derd û kula, derî veke çavreşiyê min. Nekeve pey derd û kula, derî veke çavreşiyê min. Ten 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 havo bi xêr hatî havo. Ser çava hatî tu nehatiye sera me bidey havo te gundê eyalî înim ê me defewe. Ratib hatin hane êk an du. Êk hat an du hatin. Ka da em ewilî layfî şêr keyn bo hevala firê keyn. Paşî dê vê sohbetê jî keyn. Me ser xweşim derî veke delalê min. Boyê vîna te dil xweşim derî veke çavreşî min. Boyê vîna te Ser serê min, ser çavê min hîn hemî baş bin sax û selamet bin. Hîn hemî baş bin înşallah. Çavê te maçî dikem. William. Nekeve pê derd û kula derî veke çavreşî min. Nekeve Babo roj hat. Roj hat hema tu hema çar roja tu hatî te xwe nîşan me da û hema wekî tu çi bin ewrî ve wekî heyvê. û vêca hema min tu nedîtî. Ev e te xêr e. Tu yê silî êkî dilê te hêlaye. Tu yê acizî ji tiştekî were bêje. Kêşe çare dibin tu jî mirovekî sîngfirehî. Lazim e tu xwe nedeye paş van babetê hosa. Erê bi Xwedê doktor roj hat. Hêvî dikem te doktora wergirtibîtin. Sebra dila dêm ji gula derî veke delalê min. Nekeve pê derd û kula derî veke çavreşê min. Nekeve pê derd Em gehiştîne serwer nîfayên. Da ez layfê xwe şêr kem paşî dê cavê te wedem. Derd kulê min nayên ji kar derî veke delalê min. Şev Gelek xêr hatin ser çava hatin birayên berêz. Çavê heve maçî dikem layfê xwe şêr ken bo hevala firê ken. Em dê babetê xwe berfireh vekey li ser Sûriyê û van ehdasa û kartêkirina wê li ser Iraqê û behsê mûçey keyn û behsê van bûyerên li Kurdistanê têne kirin ka kê çi melûmat hene werin maykê bigirin û bax bin û dê şevbêriya xwe keyn da mifayşê ku di wergirîn. Çavê heve maçî dikem. Vîn hemî ser serê min û ser çavêt min hatin. Birayet ezîz, birayet berêz. Gelek gelek xêr hatin. Erê babo bijî şaswar, bijî şaswar ama bes e koçer. Te carekê got, te du car got şev baş serbest koçer bi xêr hatî. Hûn hemî bi xêr hatin. Ser serê min, ser çavêt min. Adem got bi xêr hatî Adem. Adem Xwedê ew hevalê me yê ji Kurdistanê hatî. Erê belê bo çi ye? Dê ema hat ez dê telefona te kem. Bes manê min got bo te telefona min bike te nekir. Dê ca çil te bikem. Ekîd ekîd ekîd. Xal mane evro qewl bo perleman rînît. Belê bes pa perleman birîn te xarê jî fayde nake divêtin partî û yekêtî pêk bên. Çunkî çênabît partî kandîdê serokî hebît û yekêtî kandîdê serokî hebît. Kî dê zorî neye înît, kî dê dengê xwe de te vîlay an dayê dî. Nexêr evê te divêt pêk bên paşî. Em di serin de jî rawestî. Rastî jî lazim e heta vê gavê perleman, serokê perlemanî û her du cêgir destnîşan kiribane belê mixabin ku. Ev kare nehatiye kirin û ev hemî jî li ser hindê dimînîtin ku partî û yekêtî pêk nehatîne. Dê helweşî teb'an 45 roj mawe yê dayînê van 45 roja da eger perlemanê Kurdistanê neête teşkîlkirin û serok û her du cêgir neêne destnîşankirin an jî neêne hilbijartin perleman dê helweşêt çi pê nevêt. Û îhtîmale berev hilbijartineka dî biçin. Adem Bijar. Îca Adem ma te te daxwaza maykê kir ne tu zanî babet çi ye ne tu zanî sehbet çi ye ma tu dê çi bêjî xalê ezîz. Dê bi xwe bigire da piçekê aktîvê jora me bi quwet kevîtin. Nê em neşeyin. Wekî vî hêvîdarê min ya gehandiye kak. Naşte hikmetê da. Dasinî bi xêr hatî xale giyan. Gelek bi xêr hatî ser serê min. Hîn hemî bi xêr bên ser çava hatin. Ev ê Dihokê jî ez wa dibînim, ew nizanin ku ez wa dibînim, ew jî bi xêr bên. Ser serê min û ser çavê min hatin xale giyan. Zor bi xêr bêne we. Dilê min dabû êş dibêjim wekî dengbêj kî min dibîne dibêjî bûyî dengbêj ax ji derdê te dil perîşan im. Dengê min xweştir e şêwî xalo. Va çawa? Rêz û silav mam ser serê min. Tîto Gulî. Adem çavê te maçî dike mademê delal herê sax bî. Dilodoskî. Dilodoskî jî daxwaza maykê diket. Wa babonê. Ma hîn dê bi me çi ser çi axivin? Bi gavê ka Dilodoskî te daxwaza maykê kir dê bi me çi bêjî? Xwedê ez bêm dilo carekê min tu wîna bû em maykê te xeber gotibûn. Heke tu ew bî. Cergê Dihokê de piştevanê Serok Şaswarî ne, dil û can, dil û can ve. Rêz û silav doskî. Ezî tu bihata di mira dilî şaba serêm ser Beşar Es'ed Beşar Es'ed kî ye? Beşar Esed qezda te. Şer diête Kurdistanê, diête Iraqê, taban, taban. Dilo xweş kure dilo beroşkî doskî. Erê erê min negotiye nexweş kure bes manê niza kanê ev e ew dilo ye ma. Dilo doskî ez nizanim kanê ev e diloyê xalê min e ev ê beroşkî an jî êkê dî ye min lewa vegot. Perîşan im. Hogir beroşkî doskî belê ew e belê belê bila sipas çavê te maçê dikim ezîzê min in xal. Dibêjim wekî dengbêj kî min dibîne dibêjî bûyî derwêş ax ji derdê te. Dê bavê min, dê birayê min, dê qila xwe li şaşê biden. Aktîvê jorê bi quwet nekevît ez neşêm dest babetî bikem ha. Dilo kewgîr e. Kewgîrê şevan e ane. Xal le'ba riyal xilas bo te lay vekir. Ma ê ma çap ma nê ne le'ba riyal xilas ba ma hemî le'b xilas bûn. Bayern München jî dikir gelek dikir. Ma nê tu vekey ev genco cihêle hemiyê li pêşyariyê ma di kî te di layfî de. Ha? Vêca min gotî bila xilas bî paşî. Erê erê ew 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 siyaseteya ji ber xalê te mayî. Gelek cara le'ba Barcelona û Real Madrid de aniya kîş wanaye. Da bêjin em xalekî vî tu layfî navekê da bê me piştî 11. Erê xalek yan karwan da bê me piştî 11. Piştî 11 da em layfî vekem. Da da bêjin da bêjin em xalkî vî bes me divêt bizanîn te bo çi gotî piştî 11 û te piştî 11 vekir. Ê min gotî aqil. Hey aqil nê. Le'ba Barcelona ser bû an le'ba Realê li hey. Ma çawa ev genc û cihêle di êne pêş pêş biçimê min û te? Ha Ehmed Doskî bi xêr hatî şikak mamê min ê ezîz çavê te maçî dike. Ha davê min kî dê te pêş biçimê min û te? Ha Doskî me. Xêr hatî ser çava hatî. Xwedê ez heşwîn wisa wisa navî nakem. Paşmayê te bît ne mişkîle. Kîvî min pisyarekî hey mamê ezîz. Ê xwe navê te jî çi nîne ma nizanim çi nav gazî te bikem. Kerem ke. Supas û rêz Serbest Mizîrî gelek xêr hatî. Bêwar Hirorî. Wey ser serê min û ser çavê min. Walla em hindê çûyne Hirorê sêrana. Berî em qaçax bîn. Xal înşallah mizgîniyek ya hey gehîte min dê ofîsa me ya newey nwê Dihokê belkî vebîtin. Dê înşallah. Ema heke vebû dê xalê te yekê li Berlînê jî veket. Kurdê dilsotî bi xêr hatî xal. Dilo Umayê kê dixwazî dilo? Dê ka bila aktîvê jora me quwet kevît ne êk tila xwe şaşê nade babo êk gulekê nafirêket aktîvê jorê quwet nekevît ez neşêm babetî vekem hînt ewe dûs şevê berî du sê şeveka çi bi serê me tîna îskam xêr hatî babo ev şeve hema bes doskiyê tên pa ka sindî pa ka mizîrî pa ka koçer pa ka berwarî hema hemî doskî bin min nevên çunkî ez layfî da ne doskî me ha ez hema hemî me allgemein Eve koçerek wey çavê te bixwim xal xêr hatî Eve koçerekî dî jî wey babo ser çava hatin Ha eve wê dema bo koçer xane hey babo koçke Gelek xêr hatin. Wey babo tu jî ser çava hatî eve emîn ha. Êm koçer hewsa xwe diyar ken. Vêca bila berwarî bin, bila vêca sindî bin, vêca bila silêvaneyî bin, ka Xalid silêvaneyê ka. Azad xêr hatî ser serê min. Ha ve silêvaneyî jî hatin babo ha. Mela banî. Rêkanî hatin wey ser çava hatin rêkanî. Berwarî me karwan, karwan tu zêbarî tu berwarî yê çî karwan. Tu lahorî, lahoriyekî have gulî hatin wey bavo vêca va ewa navêt hindêt xweş. Me Barzanî nevên dêwana ne Barzaniyêt Barzanî çi ne ev xwelî ser in evêt feqîr û jar ne bes evêt binemala şêxê dikeyne taneka ziblî da heger evro nebî sibahî. Erê walla. Berwarî me, tu gele bi xêr hatî. Dê çil vî wez'iyê, dê axivîn ser, dê li ser axivîn, bêhna xwe fire kin, bes bikene 30,000 zîka tila xwe li şaşê biden. Mire dilim şava serêm ser çoka te. Eşîret hemî Kurd in. Mîla Banî. Ê mila mila banî û gele bi xêratî mila banî ha ve sendî jî hatin ha. Wey hîn hemî bi xêr bên ser serê min û ser çavêt min. Ez heş hewe hemiya dikem bê cudatî. Ekîd dit masleheta Kurda da bît. Ez gelekî bi bawer im. Ez jî wisa dibînim. Ax ji derdê we dil perîşan im. Pêk ve tila xwe şaşê bidem bavo bira. Yê gulek hebît gulekê firêken berî em dest babetî bikeyn aktîvê jorê quwet bêxin. Pêk ve tila xwe şaşê bidem. Live gelekî lawaz e ha û xaseten wextê îblax têne ser hema ez komenta nabînim. Çawa vê hewe maçî dikem pêk ve tila xwe li şaşê bidem birayên berêz. Bikene ser pkk û Ocalan. Hîvî dikem. Yanî em dê li ser Sûriyê axivîn. Dê ên babetî kene rêbaza feylesofê û xwedawend û fîrewnê Kurdistanê Abdullah Ocalan. Babo, babet ne ew e. Ezîzê min, Xwedê, Xwedê, Xwedê pkk û Abdullah Ocalan ji êba gulya garisî ne. Bes ba em naaxivîn, em nabêjin wextê hindê nîne birayê ezîz. Wextê hindê nîne çavê min. Em dijatiya ê ku di nakeyn. Û em dê li ser babetî axivîn kanê çi çê bît û dê çi çê bît. Ez wekî kesek destxweşiyê li şervanên yên Rojavayê Kurdistanê dikem. Bes bila kes nebêjît heger pkk neba ev kare nedibû. Nexêr. Heger Îsraîl neba 700 salê dî jî Rojavayê Kurdistanê nedigihişte vê astê. Eger Emrîka neba, eger eger a ev Îrane neba, a eger ev dewletê wekî Rûsya neba. Tu cara heyata hezar û milyar salê dî jî Kurda ev erde nedigirtin û nedibûne xwedanê va çi car Kurd neşiyan tivengekî jî li Sûriyê rakin. Dewletê zilhêz hatin ev çekê xistîn alîkariyê me kirin. Aha ayî dihokene ayî dihokene. Vêca hema ez serokê wêrê bim tu bî hema Arî Reof bî Xwedê wekî li hema dê wêrê parêzîn û çi cuda. Ne ilm û merîfetê kesê û ne rêbaza kesê û ne felsefa kesê ev Rojavayê Kurdistanê digihte vê astî an jî dihêşta bilindtir lê înşallah. Ez hez dikem ne Rojava federaliyetê wergirîtin. Ez hez dikem Rojava li gel Başûrê Kurdistanê dewlet bûnê werbigirît. Ev e kula dilê me çare diketin. Ne zêdetir birayên berêz. Vêca divêtin em nebêjîn Şero Xwedê şero tu fitneçî Şeroyê divêt Xwedê tu fitneçî kako Wa vêca şero boçî ez fitneçî me kako Dê ka were kako ka maykê bigire bêje min ka boçî ez fitneçî me Kako. De yella birayên verê sankî sê çar hezarekê dimayîn bila strane xilas bît ev strane xilas bît û em dê kevîne gengeşa xwe û babetê xwe li ser Rojavayê Kurdistanê û ser Sûriyê û ser Kurdistanê û kartêkirina Sûriyê û van bûyerê Sûriyê li ser Herêma Kurdistanê çi ne em dê dirêjayî ser axivîn lê hêvî û umêdêt min ew in hevalêt me yê Bakurê Kurdistanê ne ên babetî bikene Pkk an jî Barzanî an jî Talebanî an jî Hizbatî Xwedê Xwedê pêviya mala Barzan veba Xwedê 1500 salê dî jî Xwedê ha me bosteka axê nedigirt û me çica federalî jî wer nedigirt Xwedê pêviya pkk û Abdullah Ocalanî jî vebî sijnê yek bihosta rojava em wer nagirîn çavê hewe maçî dikem heqîqetê bêje bila serê te tê biçîn bavê min. Ev e jî strana diyarî Mezlûm Ebdî, serokê şervana. Xal bes straneka şehrîvan e. Xal ev e axir stran e. Dê bine 30,000 û dê dest babetî key. Bes pêk ve tila xwe şaşir den da ev 2000 ê mayî jî qepat bin bavê min. Strana me jî hişta mayî bila ew jî bêjî. Hikmet Koçer tu bi xêr hatî. Dûrî berxwedanê min. Siyasî texlatî, texlatî. Hûn zatin çi dibêjî wellahî. Siyasî texlatî. Ez nizanim, Xwedê ez bar nakem êk te gehişt bîtin. Hêja eger êk bo min tercüme ket, ez ê zanim kurdî êk. Nizam merema te çi xal. Ez gorî keyboardê bim. Karwan ev e ne karwan zêbarî ye ne? Bijît siyaseta te xelete xal. Bêjît siyaseta te xelete ha. Adî ye her kesekî hizr û bîrekî heye. Ez dê siyaseta xwe siyaset te ya xelatî xelete e dirist e. Eger te dirist eger te dirist nivêsî ez jî dê siyaseta xwe dirist kem. Aha Karwan Berwarî belê belê. Ezîzê min î xêr hatî. Ji bo pêşeroja min. Çavê hewa maçî dikem, çavê hewa maçî dikem, peyk ve tila xwe li şaşê bidem bavê min. Yê gulek hevî gulekê firêken her destpêkê aktîvê jora xwe bi quwet vêxin da em ji kervêt Rêbaz Barzanî de kervêt Rêbaz Barzanî de bikene 50,000. Here cara. Ser serê min ez gelekî baş im xalê ezîz çavê te maçî dikem. United Kurdish ne mewcûd e, belê berî vê gavê li vêrê bû gul firêt kirin. Îca niza bû kê firêt kirin. Diêt diêt diêt. Peyk ve bavê min, peyk ve tila xwe şaşê bide. Yê gulek hevît gulê kê firê ke. Eger destpêkê aktîvê jorê quwet bû, piştî hîngê berdewam dê ew hêzemînê wextê îblaxat têne ser me jî dê gelek zeîf bin. Ekîd ekîd bûçî min li ser profîlê xwe yê nivêsay hem yê Facebookî û hem yê TikTokî û hem yê YouTubeê eger tu bitirsî neaxive belê heger tu axiftî wekî kîvîdoskî netirse. Nezanî bi cayê tirsî ew roje sed cat mirî. Zelam, mêr, welatparêz, kurdperwer, mirovên dilsoz carekê dimirin. Karwan bêje pirsyara xwe. Bêje pirsyara xwe bêje xalê ezîz. Wey İbrahim, Seydayê İbrahim tu bi xêr hatî ser serê min. Silav û rêz. Silav û rêz bo ew hemiya. Xalê kîvî xwe yê spor kirî îro ke. Xalê te hero spor te xal. Ew axaftine bavê Dêrikî berî te danayî ez bîm. Xwedê ez nizanim ev e teqrîben çend e sala 2015 ne 2016. Ev e 8 sal e dibîte sala nehê min danayî vêca kêkî danabît nedanabît ez wê nizanim xal. Bes ev e 8 sal e min ev ewî bername danayî û em ez yê ser çim û dê ser vê axaftinê û vî peyro programî jî berdewam bîn. Ezîzê min ê xalê karwan çavê te maçî dikem. Bes bawer bike me li badîna çalakvan dema tu şê bêjî nînin. Çunkî çalakvana çalakvaniyê gelek mercê heyn heta tu bişêy bibiye çalakvan. Hêşta kesekê ew merce devdiyar nebûyne ku tu bêjî êk çalakvan e. Keş me çalakvan nîne. Bawer bike avê gavê tu dilê êkî pêlî dê êt ew jî dê dilê te hêlît. Nabêjît babo wî dilê min hêla da ez hema lê biborim. Em Kurd wisayne. Em Kurd ev ê Atlantikê da mezin bûyn û destbilînka girê dayîn, destbilînka û asaba wextê difna te dixuriya te hewar hewarê te çûne ber esmanî ku te diviya ji biçîkatî difna xwe bixurînî, belê destbilînkê te dest û pê te digirêdayî bûn hewara te Xwedayê mezin bû û kes hewara te nedihat da xwe kujî û girî û sorkey iş bigiriya da heçiyê destbilînka wî hatiye girtin heca êkîş êkî pitir ya şidyaytir bû ew asabîtir e. Ew pitir lêborînê naqebîl ket. Ew pitir dilê hevalê xweş dikenît. Ew pitir dilê eyalê xweş dikenît. Ew pitir gotinê seqet ket. Ew pitir em yê destbilînkê de hatîne girêdan. Tlankê de. Ew ê tlankê de hat bîte girêdan ser û bin. Çi cal hîviya wî nebe mirovekî ziman xweş bît, mirov êca ji bilî ku yanî êkê xwendewar bîtin, êkê emrê wî borî bîtin, jiyanê gehişt bîtin, êkê pitir xwand bîtin, bizanîtin kanê lêborîn çi tişt e û rehm û edalet û atifiyet û pîçekê mîhrebanî li de peyda bît. Heger ne Kurd 99% jê ew kesene ev ê ku asaba şol dikin, ew ên ku sera. Sera axiftineka biçîk sed xebera dibêjte te. Sera axiftineka biçîk di dijatiya te ket. Sera axiftineka biçîk di destê xwe bo te raket. Û bo wî ne kêşe ye bêjîtin eve 20 sal e ez û eve hevalê te kîm babû çawa dilê wî pêlim. Em dest bilînkê dayê hatîne girêdan. Lewma ji Ewropê ve çênabît em eyalê xwe bikeyne Atlantika de û dest û pêt wa girêdayîn. Hişyar bin hişyar bin. Vî karî neke neke dê wekî hewe lê ên. Wekî çawa min digote min digote mala Barzan hîn bêwefa ne. Mala Barzan maleka bêwefa ye. Min digotê divê tiş Ewropê ve taban ev axaftina min berî 5 sala jî min a gotî. Min digot berî 7 sal mala Barzan maleka bêwefa ye. Min digotê divê tiş Ewropê ve taban ev axaftina min berî 5 sala jî min a gotî. Min digot berî 7 sal Silav û rêz. Ha ev ye wextê ez bêjme hewe bavê min, birayê min tilaxur şaşê biden. Wextê ez bêm tilaxur şaşê biden eger ne dê live ê me têk çîtin. Dê live ê me têk çîtin. Wextê hîn tilaxur şaşê neden îblaxat gelek têne ser me. Tu zanî wextê tu berê xwe bideyê ev partiyên tundrew yê teyn evên haker tu zanî şeş heft telefona pêk ve bo min dikin. Şeş heftek pêk ve telefonê bo min dikin. Nezanî WhatsAppî dikin, Messengerî dikin, telefona adî dikin û rîsala pêk ve firê dikin. Dê çi lê hêtin? Dê live têk çîtin. Ê wextê live têk çû ez ê bêjme hewe carekê du cara sed cara tilaxur şaşê bidem bavê min îblaxata ser me raken, îblaxata zeîf ken, yê gulek hebît gulekê firê ken, ên guhdariya min naken. Ê ez çi bikem? Lewma ev îblaxate jî vê gavê sekê bawer bike pitir 68 îblaxat vê gavê ser jora me. Te zanî? 68 îblaxatê ser jora me. Yani vê gavê 68 kes li dijî jora me yê yê kar dikin. İdrîs xêr hatî İdrîs ser çava hatî. Eh, bila em beyne ser babetê xwe û em dê babetê xwe li ser Sûriye û va kar têkirinên yên Elî Dihokî bi xêr hatî. Li ser gund û bajar û dewleta Sûriye hatiye kirin dê kartêkirina wê li ser Iraqê çi bît, dê ser Kurda çi bît. Kurd li Rojhilatê Rojavayê Kurdistanê dê kevne çi ast da an jî dê kevne çi gawdan da. Ev hemî pirsyarin divêtin mirov ser rawsiyetin, divêtin em li ser baxvîn çunkî bi rastî jî çawa sala 2003 delîveka zêrîn bû ji bo Herêma Kurdistanê hawisa evrûke delîveka zêrîne ji bo sala 2003 delîveka zêrîn bû ji bo Herêma Kurdistanê hawisa ev careka dî em derê xistîn ha. Careka dî jî em ji live ê hatîne derê xistin. Ê vêca çi lewe bikeyin bira? Xwedê wekîle ev îblaxatê te bela xwe ji me venakin. û hindî ez têm ku rêkek hebît ew xwe neşên jora me bigirin, neşên bigirin ne. Bes pa tesîr e meselen vê gavê sekê 167 kes jorê dabûn vê gavê nîvî jî kêmtir lê hatin. Ev e tesîr e. Bes nekêşe ye em dê her berdewamiyê deyne karê xwe. Min rîsaleka bo kompanya TikTokê firê kirî ku ew me parêzin çunkî babetê me ser siyasetê ne, siyaset jî dijminê mirovî zor dibin tê de. Lewma jî ev îblaxata firê dikin li ser me dikin û dijî me rawestiyên û live ê me digirin hêvî dikin ku hîn bişên me parêzin çunkî em ne dijî hiç kesekî vî karî dikin û çi dijayetiya hiç kes layenekî jî em nakeyn tinê ya me ji bo hişyarkirina komelgeha me ye û ne zêdetir. Ev tişt daxwaza nav û nîşanê min kirin, daxwaza cinsiya min kirin, daxwaza mewalêta min û unwanê min hemî min bo firê kirin. Vêca hêvî dikem ku em bişên Hêvî dikem ku em bişên babetê xwe rêk û pêkî ser bêxîn û rêve bibeyn. Adem Bijar. Were Adem tu dê me çi bêjî xalê ezîz. Rêz û silav xal. Rêz û silav ser çava hatî. Spas bo te, te em mezin kirîn. Ezîzê min î çavê te maçî dikem bi xwe yê mezinî. Her sax bî. Xala ez gera hez şilova te dikem. Ji ez pîçekî aciz im ez hez dikem tu heke dibêjî pîçek pencib de me bîne xwar tu ji me baştir tavî tu ji me baştir tişta şilove dikey. Ser mewzûê Sûriya eger tu rêkê bide min bes ez du deqa biaxivim. Belê belê kerem ke. Xala ve du şev ve dibînim cemaetê me yê di yê di başûr gelek dilê wan nîne ev tişte li Rojavayê çêbûy û Kurdê me yê di Rojavayê çek azad bûyne û alaya Kurdistanê bilind dikin û behsê herêmekê dikin ê behsê serbixweyê dikin ev ê me yê di başûr Xas ev ê rexê me yê di badîna yê ser partî ve xal me dizane ez gelek aciz bûm ev e yani ev e du şev e zêde zêde tavêjne û û gelek behsê PKK dikin. Yani ne digel PKK me û ez ne desthilata PKK û rêvebirina PKK razî me. Bes boçî yani bi wan nexweş ev tişte li Rojavayê çêbûy. Pisyareka geleka cihê xwe daye pirasî jî tu zanî. Ez hez dikim tu tu bi min baş eva dilê va diyar key. Ya dilê wan binemala Barzan binemala Barzan bo çi heştê. Me zanî binemal babo binemal destê xwe ji binemalê bişênî eve ne binemal in eve yanî ne. Bila bila erê eve eve heke guhê xwe bidê. Te pisyara te hêşta maye an jî te tiştekî dî divê dibêjî. Walla ma te caba vê da da dilê ma aram biba. Tu zehkê binemala Barzan çi cara hes naket rikeber hebin. Çi cara hes naket wekî wekî wa çawa yanî minafis hebin, hevrik hebin. Heger êk bibîte hevrikê wê ew hîngê Hest metirsiyekê diket ne li ser kesayetiyekî an jî şexsekî ne, ew hest metirsiyê dikin li ser binemala xwe. Xwe dizanî ev e, ya ku dibêjim nayê min navisa va biket, ev e bilakis dê harî mekin, ev e her birayê me ne, ev e her kurdê me ne. Yani vê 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 haletî de em ê piçekê li berî wa me pitir ji wana ser bo re hikmê zatî de vê dem vê gavê yani xwe bideyne digel wa ew xeletiyê di me kirîn em nehêlîn ew bikin. Erê erê bes eger tu mecalî bidey eger tu mecalî mecalî bideye min ez dê bo te manê min gote te eger te tiştek hebît bêje serek heskî 10 deqîqa baxve eger ez axiftim min neqet'e ke eger tu baxivî ez te qet'e nakem. Eger te tiştek hebît kerem ke ne ne adî ye adî ye xal. Na na xal ev ez dê makê girim bibore. Berê xwe bide. Mala Barzan çi ca hez naket Minafisê wê hebin, hevrikê wê hebin. Mala Barzan hest bi metirsiyê diket. Bo, çunkî Mala Barzan hind kar û kiryarên yên xiyanetê yêt heyn, hind belgeyê li ser wana heyn, her wextekê ew li ser desthilatê nebin, ew dê bi rêka wan tohmeta êne tawanbarkirin û êne zîndanîkirin û êne dadgehîkirin. Lewma eger tu hizrê xwe bikey ev rûke Partî û Mala Barzan hez naket Rojavayê Kurdistanê bikevte destê şervanên PKK'ê de. Bû, çunkî wextê ew hêz kevtin eve dê bine alternatîva van evê te pîs in qirêj in. Lewma jî evê tenê hez naken Rojavayê Kurdistanê bikevte destê PKK'ê. Û bo Mala Barzan xirab e. Belê ji bo miletê Kurd baş bît, bo Mala Barzan ne kêşe ye, bo miletê Kurd baş e. Bo Mala Barzan kêşe ye, bo Mala Barzan xirab e. Madem bo Mala Barzan xirab e, çênabît kesek wê destkeftê bi dest ve bînit. Îlla ev ê te hez dikin vê gavê rêk bo wa bête danê, ev ê tenê leşkerê roj ku ev ê tenê çetêt Mala Barzan in, wana berev Rojava biben û bi rêka leşkerê roj hindek şer bêne kirin û hindek destkeft bi dest ve bên da û kî di piştevaniya we ket Mala Barzan da bi xwe bikene destkeft. Belê ev e hez naken Pkk an şervanên pkk van destkefta li Rojava bi dest xwe ve bînin û ev e bi xwe xiyanetek e. Heval bi xêr hatî xav serçava. Ev e bi xwe xiyanetek e. Belê yanî tu neşê bêjî ku ev e dixayînin hema. PKK Şama Şerîf e. Ne bi Xwedê. Çi ferqa vî layê û layê dî nînin. Min hemî gava ya gotî hizbên şoreşgir tinê berjewendiya xwe diparêzin. Hizbên şoreşgir ji bo Kurdistanê kar nakin. Eva bi destê Rojava û bi destê Başûr ne destkeftên PKK û Mala Barzan in. Nexêr, kes bila neyêt bo me me pil xelitînit û bêjitin eve destkeftiyêt berjewendiyêt Rojavayiyan e. Rojavayî veca Emrîka ye, Brîtanya ye, e tu şê bêjî Rûs ye, bere Rûs ne Rojava ye, belê tu şê bêjî Rûs e. Evêt henê, evêt henê berjewendiyêt wan a yê ser miletê Kurd heyn, ser vê axa miletê Kurd heyn ku me parêzin da ku Evê tenê bingehê xwe danine Kurdistanê. Ev destkeftiyê destê Başûrê Kurdistanê de ne tivenga pêşmergeyê Başûrê Kurdistanê hatîne bi dest ve înan. Û ev destkeftên ev roke li Rojavayê Kurdistanê jî ne şiyan û eql û quweta ya şervanên PKK'ê hatîne bi dest ve înan. Nexêr ev e berjewendiyeka Rojavayî ye, berjewendiyeka ya ya Rûsî ye, ya Îsraîlî ye, ya Brîtanî û Elmanî û Frensî ye, ev e dixwazin Rojhelata Naverasta Nî taze dest pê bikin. Rojhelata Naverasta Nî li heftî Oktobera par dest pê kir, pêrar dest pê kir, ma ne pêrar bû. Eh, heftî Oktobera pêrar dest pê kir demê şervanên yên yên Hemasê daxilî Îsraîlê bûyn û ew ew xelkê êxsîr kirî, barimte kirî, rehîne kirî û heta vê gavê jî yê destê wan a da. Şerqil Ewsetanî anku Rojhelata Naverastanî di wê rojê de dest pê kir. Lewma jî ev e daxilî şer daxilî Lubnanê bû û Hizbullah serokê wê kuşt û Hizbullah vê gavê pitir ji sîh kîlometra ya ji ser sinorê îtîfaqa kirî ser sinorê Îsraîlê dîr kevin û ew ji layê dî jî Eger tu berê xwe bideyê Hesen Nesrullah kuşt û cêgirî wî kuşt û bunya tehtiya wan nehêla û hemî saroxê te peqandin û û hatin vê gavê yê daxilî axa Sûriyê jî bûyn. Eva evê karî we kir ku bibne dostê Kurda û çek û sîlehî bidene Kurda û ji Kurda quwet bêxin da ku Kurd bişên xwe parêzin ne ji bo xatira ku em bi aqil în, em bi merîfet în an em şoreşgêr în ne Em çimkî şerker în, em şeyên wa parêzîn, mesleheta wa parêzîn. Çimkî axa me, erdê me ji bo wan a cihekî pîroz e. Eger tu temaşa bikeye axa Kurdistanê bo 250, bo 300 sala Rojavayê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê energiya di bin axa me ve heye. Anku taqeya di bin ve ye, anku gaz û xasya di bin ve ye, ji bilî van meadinê didî. Ev e ji bo rojavayîya karekî pîroz e cihekî wekî Kurdistanê bibînin bedîlê Behr Qezwîn e. Ku Behr Qezwîn xaza ya ya Ewropa ji sedê 65, Heftê ta 75ê jî energiya Ewropa, meamilêt Ewropa hemî bi gaz û xazêt Behr Qezwîn têne karkirin û Behr Qezwîn ya destê Rûsî de û başûrê Rojava ya destê Îranê de û ev behra hemî ya ya ser ve behre belê di bin ve oqyanûsekê xazê ye. Gazê ye û meadina ye. Lewma jî ev Îran e û ev Rûsya ye. Hemî gava hizr û bîrên wan e û siyaseta wan a berevajî ya rojavayiyan e. Lê gelek caran tiştekî li ser rojavayiya ferz dikin. Ev e çi ye bavo? Tîtikê zinayê. Tu bi şeref kê ye sekevî navê wî. Dê bila tu bi xêr hatî. Herhal. Wextê tu berê xwe bideye vî karê evrokel Kurdistanê tê te kirin li Rojavayê Kurdistanê karekî pîroz e. Bo çî ne? Parçeka Kurdistanê azad bû. Parçeka diya Kurdistanê ya azad bît beref azadbûnê çêtin. Û min cara dî jî gote hewe Rojavayê Kurdistanê bi tinê nabîte dewlet. Bo çî? Çunkî ya êkê iqtisadekê gelekî lawaz yê hey. Iqtisadê wê têra dewletbûnê naketin. Belê baş Rojavayê Kurdistanê bêy Başûrê Kurdistanê nabîte dewlet. Û roj Başûrê Kurdistanê jî bêyî Rojavayê Kurdistanê nabîte dewlet. Bo? Çunkî wan îqtîsad yekê me deryayê hey. Me îqtîsadekî zengîniyê hey me derya nîne. Û heta sinûrên Rojavayê Kurdistanê nekevne ser deryay, yekêtiyek nabeyna Rojava û Başûr ve çênebît, Kurd nabine dewlet. Ev e perwerdekirina parastin û asayîş û binemala Barzanî ye demê bi dilê wan nebît Rojava azad bibît. Vê gavê her çar parçên Kurdistanê bêjne Mesûd Barzanî û kur û bira û birazayêt wî û pismamêt wî û filan û bêvanêt wî her çar parçên Kurdistanê dê bine dewlet belê dê Ebdullah Ocalanî ji zîndanê derêxên dê bîte serokê her çar parçên Kurdistanê û dê quwettirîn dewleta Şerqil Ewsat Kurdistan bît mala Barzan dê şerî ket dibêjit em dijîn ev e xiyanet e ev e çawa rêk û rêbazêt me qebîl nakin ev e hind bêqîmet in. Ev e hind dijminêt miletê Kurd in. Dê bila dewleteka Kurdistanî ava bît, bila Abdullah Ocalan ji zîndanê derbêxin bikene serokê Kurdistanê. Ay ser avî serî, bo çî ne? Dija ev ê tenê dilê wan nîne ev kare bêne kirin. Dilê wan nîne parçeka Kurdistanê azad bibît belê ne li ser destê mala Barzan. Ev hind xaîn in, ev hind bêqedr in, ev hind bêqîmet in, ev hîç kesekê qebîl nakin îlla ew bin. Berê xwe bidê ev ê tenê diviya li sala 2022 ê hilbijartin kiribane. Lê çimkî dizanî miletê pişta xwe ya daye û milet dengê xwe nada te wana, ev ê te milyareka dolarî serif kir heta ev ê tenê şiyayn hakkerên Korya Cinûbî bînin û rezamendiya Erdoganî û Xamenaî werbigirin ku em bişên tezwîrê bikin. Du sala yek milyar dolar pitir serif kir. Û ev nefta vê gavê çîte çîte boçî pare nînin yê di vê neftê. Çunkî ev nefta çîte Tirkiya belaş denê. Ew nefta çîte Îranê bi nemala xaîna Barzanî vê neftê belaş detê. Beramberî çi? Beramberî ku pêlin em Sextekariyê telbijartina da bikeyn da dîsa em serok û rêber bîn. Lê tu berê xwe bide eve sê heyve şnîkayê evrûkeyê behsê miaşî dike. Binemala Barzanî hind ya xaîn e. Binemala Barzanî hind çetê tirk û ereb û farisan e. Binemala Barzanî hindî ser hikmî bin li başûrê Kurdistanê kurd nanî naxwin. Kurd rehet nabin. Kurd jiyanê naken. Kurd nabine dewlet. Ev ê axiftinê ji min bargirin. Wallah we billah we tillah vê gavê kî bête ser hikmî tirk û ereb û faris were berê xwe bide jiyana kurda bin destê Erdoxanî. Şolê xwe yê hey, karê xwe yê hey, eme dijminê me ye û dijminê miletê kurd e û spêdê heta êvarî ne'let li riha Erdoxanî û mîta tirka û bavê wan bin. Belê, belê eger tu temaşa bikeye van kurdê li bin sîbera Erdoxanî gelek halê wa xweştir e ji wan kurdê li bin sîbera mala Barzan. Heval berevan wisa ne an wisa nîne? Heval berevan. Ha? Rast e. Pa çawa? Tu were berê xwe bide wan kurdên yên manê hewe dît par bo videoyek ez bim niza ez bim berevanî belave kiribû. Yanî kurdekê yê rojhelat bêjîtin hikmeta Îranê heşt bir mîlit naftê dayne min her bir mîlek kevin 2000 dînarê yê hewe yê yê Iraqê. Her birmîlek 2000 e. Bo çimkî cihê wa yê sar e û pêdivî zêde naftê ne. Babaş e boçî boçî li dev me birmîla naftê sed û sed û çend hezara ye. 104 hezara ye, ji nîka dê çar hezar deh hezara jî deye pîkemekî heta bo te bîn te ber derê malê. Tu were berê xwe bide wahek wan wan kurdê li bin sîbera Iraqê. Were berê xwe bide wan kurdê vê gavê li Mîsil an evê li Kerkûkê. Ereb in, dijminêt me ne. Belê tu berê xwe bide, gaza wan tê te ber derokê we bi 35 hezara. Gaz tê te ber derokî bi 35 hezara. Litra panzînê here folke ser 450 dînara. Ev ê te xaîn in, ev binemale binemaleka çeqel in, ev binemale hindî ser hikmî bin Li hîviyê nebe tu serê heyvê miaşî wergirî. Ev mala Barzana xaîn hindî ser hikmî bît qet tu li hîviyê nebe jiyana te xweş bîtin. Qet hîviyê nebe ku tu biçiye dixtorî xestexaneyeka ehlî an xestexaneka hikûmî hebî tu biçî hema perwe. îlaca xwe bike yo derkevî. Ne îla dê çi ye? Dev xestexaneka ya wan ya mala Barzanî vêca ka kîş tîle û tajî ye dê dê du sê milyonê dînarî danê heta te êş û elemê te çareser kin. Ew jî çare jî nabin. Vêca divêtin em vê çendê bizanîn xalê ezîz. Mala Barzan bi dilê wan nîne Kurdistan parçeka Kurdistanê rizgar bîtin. Eger vê gavê Bibûre. Belê. Em vî tiştî dizanîn mesele mesela binemalê babo me dest xwe şuştin. Ê bes ev ev ne ve tu zanî ema ku dibêjîn xelkî xêr e. Ev ev du şev ev layfê vedibin kesên binemalê tê danîne. Ez ez pitir ji we aciz bûm. Binemalê me em siyaseta we dizanîn em exlaqê we dizanîn. Yani ez ez ji vî xelkî aciz im. Xalê Ezîz, wextê tu, wextê tu miletek bî, tu yê bê miaş bî, wextê tu yê bê şol bî, wextê û tu hemî jî ev bi muntezim, yanî ev bi ev bi rêkxistin miletî birsî dikin, miletî paş têxin, miletî feqîr dikin, miletî rezîl dikin, miletî nexwêndewar dikin, berê miletî dene diyanetê, berê miletî dene eşîretê, berê miletî dene paşkeftinê, da milet neşê daxwaza mafê xwe biketin. Wextê we ev bi serê miletî îna, Hingê milet dibîte koyle, wextê ev vana ev bi serê miletî îna, hingê evana divêtin hindek melaq û koyle hebin. Di bin destê wa ve bin bi wana wekî haşayî xeberê hewe wekî sap rewin. Mislih bi xêr hatî. Vêca evê tenê wextê ma ma wextê vê helbijartinê. Wextê vê helbijartinê tu berê xwe bideyê, bawer ji Xwedê bike, li Duhok û Hewlêr û Silêmaniyê Bo Partî û Yekêtî 100,000 mirov nebûn ku endam bin gel wa, ew jî ew hemî ew kese bûn evêt wekî wekî sa hestîk tavit neber be ser şaraa bireqisin. Ma mala Barzan tat bireqisîn. Belê belê evêt henê vê gavê jî evêt têne ser sosyal medya û ev layfêt parastin vediketin û piştevaniya binemala Barzaniya xaîn dikin û bi navê Kurdayetiyê û em partî nînîn belê em yê li gel rastiyê û ew xwe yê xizmeta parastina mala Barzan dikin. Ev ê tehemiyê teng kakê min. Nebêje ev e milete ho dikete he, ne milete ho dikete he. Milet yê birsiye yê feqîr e, vê gavê nanî bidene te, tu jî dê wekey. Tu yê birsî bî, nanî bidene te, tu jî dê wekey, ez jî dê wekem. Eyalê min ê birsî ez çi bikem? Ez kirêdar im, min kirê nîne, ez çi bikem? Birayê berêz, vêca em divêtin bizanîn ku evê tenê yê xelkî bi kar tînin. Xwedê bi Xwedê, ha ez vê gavê jî sîn dixwim û ha ve Qur'ana li hindav serê min. Heger partî û mala Barzan sextekarî nekiribane di hilbijartina de, partî û yekêtî her duka sîh kursîk netînan. Min berî sal du sala ya gotî, min berî sal û nîva ya gotî, min berî salekê ya gotî, min berî şeş heyva ya gotî û min berî du heyva jî Berî hilbijartina ev gotineya kirî. Bes partî sextekarî nekirban, mala Barzana xaîn dengê miletî nedizîba, partî û yekêtî her duka sîh kursîk netîna. Eve heqîqetek e. Vêca eve ne guneha miletî ye. Eve ne guneha xelkî ye. Eve xelkekî birsî kirî û birsatî mirovî bi kar tînin. Wextê tu yê birsî bî, wextê tu yê bêmiaş bî, tu yê bêşol bî, bêked û kes bî, te bireka eyalî hebî, tu kirêdar bî, mirov dê dê mirovî mecbûr ken biçît xwe bi wa bi reqisînî, tu bi rewît haşay xeberê hewe da nanekê bide te eyalê xwe. Vêca eve eve jî newekê koylatiyê ye. Tu were berê xwe bide were berê xwe bide Sûriyê. Bo te nimûne Sûriye ma diktator bû. Hema hema ew diktator bû Mesûd Barzanî û kurê xwe jî diktator in, birazayê tu jî diktator in û birayê tu jî diktator in. Ma ferqe çi ye? Ew jî aîlek bû, ev e jî aîlek in. Berê xwe bidê. Ew ê spêdê heta êvarî bo Beşar Esedî direqisîn. Ew ê spêdê heta êvarî wekî bo Saddamî direqisîn. Ev ê spêdê heta êvarî digotî bi ruh bi dem nifdîk ya Hafiz an jî nifdîk ya Esed an nifdîk ya Beşar a Saddam. Berê xwe bidê. Beşar Esed ji nav çû. Çend xelkê Sûriyê hemî li hemî dinyayê tilîlî vedan û alayê yê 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 îslamiya rakir û yê azadîxwaza rakir û yê yep YPG rakir û û keyfxweş bûn û dijî Beşar Esedî rawestiyan. Vê gavê sibahî bes çirîskek çirîskek hil bibît Ha ev ev millete ha evêt bo mala Barzan xwe vediqutin dê bêjin ne te. Xalê Ezîz, wextê kîvî bersiva te da û digotî eve ji Birsayê hotken, ji Birsayê dibûyîne melaq rast e digot. Te zanî û evê vê gavê Sûriyê jî tu her te te ew zîndane dît deh tebeqa di bin erdî ve bû. Teb'an çi derûk naçinê. Çi derûk îlla îlla midîrê yê sijnê bizanît ev sijne kanê dê çawa dikîrê re çiye jor ve. Te zanî tu berê xwe dê şnîka şnîka ewana ewîdiyek ya dîtî hewaiyek ya dîtî ew ewa ba tê re derdikevît. Êkê şareza bû karî wî ew bêlofton bûn çi dibêjinê hewaî bûn ew hewaî ew tişta çêdiket. Çû ser erdekî berê xwe bide tê du boriyê bin erdî derdikevin û ya vekiriye wekî şebekekê wekî wekî tonelekê çîtexwarê. Ew destê xwe dayê bixarek jê derdikevît, hilmek jê derdikevît. Her duka berê xwe dayê ava tilêtî ve. Gazî eskerî kirin gotê werin. Gazî hikmetê nî kir gotê werin. Gotê ew rêka çîte binê van deh tebeqên erdî ewê em vê nekevîn, eve derkeftina hewaye tê de. Ehê berê xwe bidenê eve ava nav vî hewayî de têtin. Wextê evana seh kiriyê wellahî rast e, xebîrê te hatin, zanayê te hatin rast e. Ew tonêle vekir û tu wê rê de çûne xar şnîka dergehê reîsî derê xist. Vêca tu were berê xwe bidê ku berî du heftiya Beşar Esedî çend îdam kiribûn hemî havitbûne ser davekê de. Beşar Esedî çend ev gelek ji wan a ev e 43 sal e, 42 sal e, 40 sal e yê di zîndanê de hema wekî he he hema hema osa hema hew hewe kir û û nedizanî ezman ji bîr kiribû. Hindî tezîb dabûn, hindî quta bûn, hindî filan kiribûn. Ev ê tenê eyalê van, birayê van, bavê van, ev e ezîzê wan in, sibahî Beşar Esed nemînîtin ew mecbûr in jî vê gavê jî Beşar Esed ser hikmî baye wextê Beşar çû mehela we da çim bo xwe vequtin û da xwe bo hilavêjin. Belê ji tirsa bû, belê ji birsa bû, belê ji mirinê tirsiyan, belê da ku eyalekê we yê veşartî yê zîndanî bûy da êkê dî jî neçît. Ez zanî çi dibê me xalê xwe. Vêca ev kar û gotin û axiftin û kiryarê tenê demê diktatoriyet Rast bîte ve dengê azad mirît. Wextê dengê azad rabû ve diktatoriyet mirît. Lê mixabin heta vê gavê dengê azad wekî pêdivî nehatiye ser rê. Dengê azad wekî pêdivî nebûye êk. Heta ku em bişeyn tesîrê li xelkê xwe bikeyn, rêkxistineka navxweyî peyda keyn û ne xwepêşandana bikeyn, serhildanekê bikeyn dijî va diktator û xaîna. Ev hingê da karekî gelekî pîroz bît xalê Ezîz vêca evê tenê evê tenê demê tu behsê êkî bikey û tu wî bikeye tuhmetbar çunkî yê gotinekî ema ve were ez bo te mînakekî bêjim xalê Adem ez ê bo te mînakekî bêjim xalê Adem Adem Bijar xalê Adem Sekî vê gavê ez û tu ez û tu Muwazifîn, fermanberîn il def Elî Teterî li mihafizê. Bele. Ema ka kêmtirîn şol me ye hêlwêrê nekêşe ka me muwazifîn em ê heyvê milyon û nîva werdigirîn. Ez û tu her du kirêdar în. Me hîç dergehekê jiyanê nîne û hîç kesek jî nîne ka maykê xwe bigirinîn her du bê zehmet dengê tê te vedan. Û daxwazê şewet ken birayên berêz pêk ve tila xwe şaşê jî biden. Bavê min, birayê min tila xwe şaşê biden. Were ez û tu her du doskî mayka xwe bigire xalê doskî. Doskî dengê min tê te te? Zê te ve me xwarê madem dengê min naşte te mayka xwe jî tu nagirî. Eger te diviya tu çê careka dî daxwazê bikey. Berê xwe bidê. Ez û tu her du Yê li muhafizê herî ji me milyona werdigirî, milyon û nîva werdigirî. Û herî ji me pênc şeş eyalê teng. Û ez û tu her du kirêdar în. Herî ji me yê di xaniyê xwe be. Xelat bi xêr hatî xalê ezîz. Ez çêm dengî bigirim bes ez dê daxwazê jê kem wekî îhtîram divêt ew bigirî. Ma tu dê nîşan bidey. Xalê Adem, eger ez û tu hindît welatparêz bîn. Hindî kurdperwer bîn. Me çi dergehê di jiyanê nînin. Ne me babekê zengîn heye, belkî hema bab û dayik û babê me emrê Xwedê kiribît, xwîşkêt me, birayêt me, herêkê di mala xwe de û herêkê bi xwe ve yê girêdaye. Ez û tu yê li mihafizê şol dikeyn û min û te tinê rizqê eyalê me yê ji vê miaşî têtin. Û eger ez û tu kirêdar bîn û ez û tu qerdar û deyndar bîn, hindî ev mihafiza yê diz bît yê gendel bît. Heger hindî Mesûd Barzanî û Mesrûr û Nêçîrvan diz û gendel û xaîn bin, ma ez û tu dê şên axivîn? Ma ez û tu dê wêrîn axivîn? Heger ez û tu baxivîn, welatparêzîn, kurdperwerîn dirist e. Belê dê me şolê me kene der babê min. Dê kî kirêya min û te det? Dê kî eyalê min û te bi Xudan kir? Tiştê pîroz çi ye? Ez û tu di wê rê ve devê xwe bigirîn. Li gel wan nebîn, belê dij jî nebîn ser xatira eyalê xwe. Ne wateya wê ew e ku ez û tu dixaînîn an ez û tu ditirsinokîn. Nexêr, wateya wê ew e me çi mesderrizqê dî nînin. Û me çi rêxistin û hizbê dî nînin ku bên welatparêzî hema bêjin werin da serhildanekê dijî van xwêrî û serseriya bikeyn an jî şilatî û serseriya bikeyn. Lewma ez û tu wextê xwe bêdeng keyn an em bêdeng bîn ne merem ew e ku ez û tu dixaînîn an ez û tu dixirabîn. Îja ez hez dikim tu min geşt bî ka min çi gote xalê xwe yê ezîz. Eger gotineka te ya dî jî hebî dikerem ke. Na xala ez baş li gel te geştim. Tu zanî ker bitmiş çi vedibin, ker bitmiş hindê vedibin. Meselen cara te gotî ew tiştê xwe bêdeng e dê boçî ax vîtin yanî dê boçî ker bit wî vedibin dê Vêca misakê min bû te wê xwe bide xalê xwe. Erê erê ez ez Heke heke tu xwe tu xwe min heke heke guhê xwe bide. Ege tu xwe min negehînî ew sohbeteka dî ye. Min bû te ewlî Guhê xwe bide xalê xwe. Min bo te ewilî behsê melaqa kir, koyla kir. Evê tenê bo deh dînara dê reqisin. Bes evê, evê wekî ez û tu muwazif bîn, mihafizê bîn, me şehadêt xwe yê teyn, me seqafet û ilm û merîfeta xwe ya hey, ez û tu li ser xatira eyalê xwe dê xwe bêdeng keyn. Te zanî tu dê rexnê tu dê şey rexnê li wan girî evêt melaqiyê dikin. Bes tu neşê miletî xirekê bêjî hema eve hemî li yê li gel bine mala Barzanî û xirt xaîn in û xirt çete ne û xirt xirab in. Xalê Doskî dengê min tê te te Doskî? Ha belê belê dirust e. Kerem ke xalê ezîz te çi heye bo me bêje. Xwedê ji te razî be spas bo te bo vê delîvê. Gelek xêr hatî ser çavêt min. Başe min guhê xwe da xwinê te rastî wekî te em jî ne te razî ne. Belê. Bes axivnê te hindek ez dibêjim yanî ne cihê xwe dabîn. Kerem ke bo me ron ke û û silovekê de ser û dê ne ez û tu dê biryarê serdeyn vê gavê saekê 240 kesê di jorê de ew dê biryarê serden ka kî yê dirist e. Kerem ke. Ne ne bes mexseda min te got ne tivenga pêşmergeyî ku me hikmê zatî wergirtî. Waye. Rast. Bar ke ba heke pêşmerge nebo xebat nebo heke bîra te bêt heta sêmêlê jî bibîne ereb. Yani Kurdistana te vê gavê xir da serf serf ereb bin ema ki tu modek de kurd mîne nav de pa ka ça ça ne bi tivenga pêşmergeyî em pêş ketîn. Yani mesela mexseda min me herêmek deyna. Bila bes ez pisyareka te ya kurd dem bila xalê ezîz. Bi xêratê xal. Berê xwe bide. Hingê Kurdistan hemî Kurdistan hemî destê Saddamî da bû û te'rîb kir û heqê wî bû çimkî dijminê me bû. Heqê Saddam Husênî bû te'rîbê bi xwe bike, dijmin e. Me ew dikuşt, me sewarê wî sotin, me leşkerê wî dikuştin, me hemî kar dijî wî dikirin, ewî jî her tiştekî bo wî baş ba li gel me dijatî dikir. Berê xwe bide. Heger tu bêjî li ser wextê Saddamî hemiyê ser wextê Saddamî hemiyê 150 sed bo 150 hezar Ereba nehatibûne ser axa Kurdistanê. Belê evroke bi îhsaa ya ya bîstî heyva 12 ya ku ema ya bîstê bibore bîstî heyva 11 bû ma ne îhsa hatiye kirin. Şeyva deh a dest pê kiriye şeyva deh. Ah, ah şeyva deh. Heta sîwekê 12 dê a berdewam bin. Dest xweş. Tu zanî. Rêjeya ewelî yanî ya destpêkî diyar kir hikûmeta Iraqê gotî du milyon Ereb du milyon Ereb vê gavê di nav partî û yekêtî de yê dijîn. Erê Saddamî pitir teerîb kiriye an Mesûd Barzanî û Celal Talebanî? Erê Saddamî pitir Ereb înanet nav axa Kurdistanê de an Mesûdî û kurê xwe? Ne ne carê carê me behsê herêmê ye te digot. Ez ê bo te ez ê bo te bersiveka dijî dem. Xalê Ezîz. Ez jî salê heştê ya pêşmerge bûm. Xwedê ez du cara jî birîndar bûm. Goya xwe bide xalê xwe. Bi Xwedê bi Xwedê û bi Xwedê careka dijî bi Xwedê. Li her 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 sê çar muhafiza heger çete neban û tivenga sîniya çeta neba, Xwedê wekîle yek rojê jî yek nefer neçiya serhildanê biket û Kurdistanê rizgar ket. Ne pêşmergeyî heta ev ê ca kal yanî ne pêşmergeyî sakê ez ê bo xalê xwe Bes bes tu zanî ma çete da şêt rabite xwe ke pêşmerge neba. Rabû ser xwe. Panê pa pêşmerge li kî vebû? Ê bi Xwedê wextê wextê Duhok rabûye ser xwe, pênc pêşmerge jî li Duhokê xirê nebûn. Te zanî çi dibê me xalê xwe. Ê bes bila bes ew çete piştgermê kê bî? Piştmer piştgermê tivenga xwe û xelkê xwe û tenzîma xwe bû. Piştgermê kê bû? Ne bar ke piştgermê pêşmergeyî bî. Ê ew jî ev e şnîka berê xwe bide xalê xwe. Ez nabêjim hema pêşmerge sifir bo û çi nîne û çi nekiriye û çi nîne. Ne ez we nabêjim. Bes bi Xwedê û bi Xwedê careka dî jî bi Xwedê. Yek gundê Kurdistanê, yek gundê Kurdistanê li beramberî hikmeta Iraqê, li beramberî hikmeta Tirka, li beramberî hikmeta Sûriyê, beramberî hikmeta Îranê bi tivenga Pêşmerge û YPG û PKK û filan û bêvana naête standin. Yek gund jî, yek gund jî li her çar parçeyên Kurdistanê tu neşêy Tivengê rizgar key. Îlla tu planeka nêvnetewî yê çar parçe bûy, planeka nêvnetewî an tu bibîye yek parçe an jî tu her parçeyek cuda bibîte dewleteka serbixwe. Xwe dizanî wextê tiştek tête kirin îlle mesleheta hindeka ya li gel. Ê pa bar ke bar ke qesede vêga vê ka û çi elmîhim ka û çi hêze li rojava şerî dikir. Ê bi xwedê wana şer nekiriba Hindekê dî dayê ne şîna wan a. Hindek ne teweka dî ereb dayên. Vêca tu zanî mirov viya bit xwe bisapînet heta mesleheta êkî li gel mirovî biguncet. Ev e rastî ye. Ew 100% ez gel te me xalê ezîz. Evan jî ez nabêjime te ku vana çi nekir û vane evana jî şehîdê dayîn înkara va şehîda nayête kirin. Eva zehmeta dîtî înkara zehmeta va nayête kirin. Belê heger piştevaniya Heger piştevaniya Emrîka, Brîtanya, Fransa, Rûsya, Îsraîlê nebîtin, willa we billa we tilla êk saet bes e, êk saet bes e, Erdogan û mîta Tirka û cendirmê Tirka xwe erbet derkevin. Ee, ez wê zanim, rast e, ev e rast e. Bes wextê mirov xwe sepînin ji bite waqe'î le meslhetê hindek li ger mirovî diguncin û Xwedê ji bo mirovî rêka vedikit wextê mirov dest avête şûlê. Rast, rast ez wê jî digel te me û destê te xweş bin. Û ba pisyareka dî, pisyareka dî, te got ev e berê xelkî dine dînî, baş e wila ez evê rast nabînim evê axivnê. Çawa tu rast nabînî? Te te got berê xelkî dine cehaletê, berê xelkî dine dînî, ê baş e bes mexseda min dîn e, bawer ke ez wisa nabînim ku berê xelkî dine dînî. Tu zanî ez çi cara babetî ser dînî an diyanetê venakem çimkî em tundê de belkî cahil bîn. Min ez neyê ez ez înkarê nakem. Eddiyane Ibn Xeldûn dibêjî Eddiyane ticare raîde fî şuûbil mutexelîfe. Diyanet ticareteka berfireh e nav komelgehê Paşkeftî da, yê nezan da. Miletê pêşkeftî, miletê yê teknolojiya pêşkeftî hey, miletê zanist hey, miletê ilim def hey, diyanetê ve girêdayî nînin. Ger miletek diyanetê ve zêdetir Bila bes deqekê ez belê belê bêje bêje. Mecal çayê de dînî Mecalê de wan kesa ev çiş dînî nazanin bên destê xwe bikene şiwanê dînî de û dînî jî haşa pîs bikin. Weye, weye. Yani ne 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 pişta dînî digirin. Hindek kesêt meselen hejî vî dînî û. Derheqa vî dînî de el heq derkeve. Delîl jî ji vê yanî miletê me ji dînî jî direvît û yanî dîn jî li defoyê kêm bît roj bo rojê û hesta kurdîniyê jî yanî ya berev ew jî ya yanî ya berev xirabiyê yanî zewqê kurdîniyê jî yê kêm bû li def me. Muşkila me tu zanî Xalê Ezîz tu zanî muşkila me çi ye Xalê Adem muşkila me li gel diyanetê çi tişt e xaseten bisirman em ev kurdê bisirman berê xwe bide tirka berê xwe bide farisa berê xwe bide ereba dê çi melhayekî dê bînî mizgeft jiya bi rexve. Te zanî û adîye te divêt here mizgeftê te divêt here melhayê. Ev ev desthilate piştgiriya vî dînê xelet dikin û piştgiriya va dikin va va ciha yanî hosa vekin û bi navê azadiyê bi navê demokrasiyetê ev xwe ve lewitandina dînî ye jî ev e jik vekirina xelkî ye. Tu zanî bila em babetê xwe nekeyne ev e sekê berê xwe bide berê xwe bide em ez hez nakim babetê ser vê çendê ev dîkin. Tu berê xwe bide Meztirîn hefle Meztirîn hefle li Mekeh û Medîne û Cedde hate danan 40 milyon dolar 40 milyon dolar dane pîçtirîn jin ku xwe rîs ketin li wî cihê Pêxemberî silav ser bin nivêj lê kirî û û mizgeft lê ava kirî. Tu were berê xwe bide Ereba çawa yê bi xwe diyanetê bi kar tînin xalo. Ereb û Tirk û Faris dijminêt me yê diyanetê bi xwe dikene haşa wekî dewarekî û lê siyar dibin û mesleheta xwe pê birêve dibin. Me Kurda diyanet ya kiriye bar û piştî dana ser milêt xwe em bin ve fetisîn. Bêaqilî û nezanîn. Bes em aqilê xwe nadeyne şûnî. Em Ne ne hema me aqil hema me aqil nîne xal hema me aqil nîne heta bi deyne şolî manê divêt ewilî me aqil hebîtin. Me mejiyê hey, her kesekî mejiyê hey, bes her kesekî aqil nîne ezîzê min. Me, me, me aqil nîne. Hola bo te gotî ma çi ewa dî tê de ye? Meselen çima eva Meke û Medîne û wisa 40 milyon dolar serf kirîn yanî çi mesleheta wan tê de ye? Ya kê? Ya ereba. Bêexlaqî ye zêdetir tiştekî dî nîne. Ew cihê ew ew cihê Quran lê nazil bûy çêdibî tu bikeye haşa qehbexane. Ê wana de zalimê li ser serê ser serê wan heke çi meslehetê de nîne. Ew ne zalim in. Ew neviyê pêxemberî ne. Ew qureyşî ne ezîzê min. Ne ne bûn Ebû Cehil ji mamê pêxemberî bî bes Ebû Cehil bî ser kufrê mir. A bes bes gelek sehabî jî hebûn û baş bûn. Ma xwe eve jî hemî xirab nînin, hemî Ebû Cehil nînin. Yê baş jî yê di nav xwe de heyîn. Belê em em çi cara em çi cara naêne ne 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 beramberî xîreta Ereb û Tirk û Farisa ne em têne dîv zanebûn û û û û xweşmêriya Ereb û Tirk û Farisa. Xwedê bi Xwedê ez bo te tiştekî bêjim. Bo çi te em ji wana kêmtir dîtîn? Ez ê ez ê bo te belgeyê bêjim, guhê xwe bide min. Ka kêvî ez bersivayî bidim? Ne ne bes deqekê xalê Şivan ez ê bes deqekê dua axivim û paşê em dê sohbet bikin. Guhê xwe bidê. Wellahî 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 heger Mihemed Kurd ba yek Ereb nedibû biserman. Yek Ereb nedibû biserman. Heger 60 Quran bû Mihemedekî Kurd hatibane xarê yek Ereb nedibû biserman. Ev e êk. Ya duwê. Wellahî sîn dixwim bo te. Bi Xwedê û bi Quran. Heger me axa Tirk û Ereb û Farisa dagîr kiriba û ev zilma ew li me dikin me li wa kiriba. Wella we billa we tilla berî sed sala daş çavêt me û babê me ê nedir hindî hind ew bi xîret in. Xalo, Kurd e Kurd, serokê te ye yê diziya ji te diket. Kurd xane jiyê mala Barzanî û mala Talebanî ne. Ma êkşet qehbexanekê veke teke ew şirîk nebin. Xalo, evana Kurdistan xir kire tiryak û heşîşxane kiçên Kurda, taybet jî yê di Badîna, ev rûkeyê tiryak û heşîşa dikêşin, yê difiroşin. Ev li kîra dinyayê heye. Birayê berêz, tu were berê xwe bide va qumarxane hemiyet mala Barzanî û Talebanî ne. Birayê ezîz, yanî tu were berê xwe bide, yanî şas Hekîm Hemîd, ev e du sê ca te nivêsî, ka kîvî şaswar jî derket film. Vê ca ez zanim tu kî, ez ez tu neşê min van ser ew de xapînî. Belê heke tu zalamî, tu kurê babê xwe yî, tu helalê babê xwe yî kî babekî şerîfî, tu di êye ser maykê, eha vedê bo te maykê firêkem, were bêje me bo me aşkera ke, di kerem ke. Ka Hekîm. Hekîm Hemîd were bo me Şaswarî bike film ka xêr e çi film e hatiye çêkirin Şaswarî. Silav û rêz ser serê min. Belê. Kekê Kîvî tu piçekê ewekê heke em bêjî tu piçekê germ bû zî ca wext jî gelek çû. Dê bes bes deqekê da ez caba Kîvî bidim Nivî camê cabeka bo te hey kekê doskî ez ji ber tê Bila bila ez ê caba Kîvî dim paşinkê tu caba min bide. Ne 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 bes da bes da bes da çiko dê babet gelek rêk û rêbara da çîtin bes kekê sohbeta tosanê ne walla ma çi bikîn. Ne vîca vîca birayê berêz çi fayde nayê te kirin. Ne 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 babetê me ne ser İslamê ye babetê me ser Rojava ye. Rehmet dey babete kekê kî. Rojava baxvê keko di kerem ker. Belê kekê kî bî. Eva te li ser Rojava babetê te li ser Rojava her çende ez daxil bûm çiko vî kekê doskî ez xwe daxil nabim bes çi ye wek cewabek yanî wergirtin ku gehandina peyva rast û dirist ez hingê daxilî layfê bim kekê kîvî çi dibe tu bizanî. Heke ji dayme ji guhdara me. Lê belê gotî kekê kîvî hindek gotinê te wextê kekê doskî daxilî bû gote te hindek gotinê te net rast e. Belê. Gote te heker peybeta pêşmergeyê nebîtin ku yanî ez xwe hema xwe nexwe çemînim. Meselen rêz û û teqdîr min ê dibû her kurdekê hin ku riha xwe gorî vê axê kiribît kekê kêvî. Û te jî bili muqabil helwesta çimku şoreşgir bûn niyeteka safî bûn tu bi xwe jî yekî ji wa bûyî kekê kêvî. Gote te heker pêşmerge nebaye eva nike heyî nedibû. Belê pa tu zanî kekê kî yanî tişt wextê tê te gorê mirov çav bînî tu bi guh gulê dibî tu bi çav dibînî tin. Tu vê jî mesela mirov hindek cara danpêdanê bi rastiyê biket yanî gehte ya rast û dirist. Ez xwe dibêjim ez xwe dibêjim 46ê dest pê kir Mala Mistefayê ma nekê kî vî tu di va tişta de şarazatirî ji min. 46ê dest pê kir. Eger heybeta pêşmergeyê neba em bêjin kekê kivî. Boçî hema 47ê eva nike me hey me nedibû. Ne hewcey şehîda bû, ne hewcey derbederiyê bû, ne hewcey vî teş û tawal û tu bêjî qîtalê û kuştinê û xwînê û va tişta hemiyo nedibû. Eger pêşmergey baye boçî 47ê hema bi salekê piştî ku şoreş dest pê kirî me nedibû. Boçî me nedibû kekê kîvî? Belê. Boçî me nedibû ya me evro ke hey hema 46 wextê dest pê kiriba heker wekî kekê doskî dibêjîtin ku tu pêşmergeyî bo meselen em bêjîn 47 hema eva me nike hey me sala 47 nedibû. Ev Kekê Mela Mustafa 47 revî bo çû bo Rûsî ma da kî bo te şoreşê kir? Yanî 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 heker ev dewletê silhêz nebin ku li hêviya firsetekê nebinin. Kekê kivî Rojava wa tu behs dikey. Ma hindek pêşmerge hebûn û tu çiya rabûn û şerê Sûriyê dikir berî ku firseta 2011 kesek nebû. Firsetek bo hel hat, va diştî te gotî dewletê zilhêz tesîra xwe li ser hebû ki hate vücûdê û bi xwe bi derfet zanî. Hema heker tu bêjî pêşmergeyê kekê kivî tu bi xwe êkê ji wana bûyî tu gelek cara ji manê milê xwe nîşa xelkî dey û rast e û sac tu bêjî platînê tê de mane. Kekê kivî wextê tu pêşmerge. Erê wela vê gavê jî bi Xwedê ne saçme Xwedê ser şahide yê ranê min û pişta min re. Erê wela. Kekê kivî wextê tu gehiştiye vî haletî û tu pêşmerge te kîj beledî beledî ji destê Saddam Hisênî nabo derê? Dê şêna vê wê bêjî? E e bêduhê û bamer tinê û Dawidiyê ew jî Saddam Husên Kuwêtê û şerê Îranê ve yê girêdayî bû û şerê Îranê û ew dê dikir bes nan da çeta û Kurd hema bes xwe bêdeng kirin heta şer xilas bît. Şerê wî li gel Îranê xilas bû çût Kuwêtê de ji Kuwêtê derket û rahêla Kurda xir bi lehê û çelê û deştanê asê kirin. Ew kanê ne ew pêşmergê te bi doskî behsê wan hat ket ba? Xwedê hayê miaşê werdigirin herekê zikê wî yê hinde lê hatî herekê boya sed kîlo vê gavê şerek bit neşin birevin jî. Ez ji ber hindê daxwaz bibûm kekê kîvî û rêzo. Xalê xalê rêdîr. Ka bes bes zexberî tu biçî. Xwat zarî min çi got. Min got heta mirov xwe nesapînit, mirov xwe nekite waqe meslehetê kesê nayêne li gel mirovî. Vê gavê ji ez we dibêjim. Hatê pêşmergehî şoreş nekiriba, kuştin nekiriba, dijî ereba nerabane, Amerîka nedihat bêjte te hawere tu herê. Ez vê dibêjim. Û vê bibêje şervanê Sûriyê xwedê şerî nekin, xwe nekine waqe çi Amerîka nayê dibêj tê hosan û hosan. Pêşmerge û Kurdîniyê çênebûbû û bo vê niyetê û bo vê şoreşê û bo vê bo vê hikmê zatî dirist nebûbû. Çêbî Ama vê gavê vê gavê dê bi ku te bêjim. Bo vê tiştî nehatibû diristkirin. Ya Ama diyar e. seke kurtirîn nimûne hema eval pêşçovet me xireka. Sûriye heke xelkê Sûriyê nerabba û Beşar Esed neyxizba ma di Amerîkayê dibû êxit. Aha kekê dostî te pisyar jî kir û te caba xwe jî da. Ha dê cewabê jî dim wanê. Xwe tengav neke, xwe tengav neke me çi îstîcal nîne birayê berêz û kesî ji me jî narahêlte dîv kesî be. Heger xelkê me Nerevî bo evê cih eva cihê doz Kîvîdoskî gotî berî hingê Sadamî hizrek bo pêşmergê te dikir? E. Ey çi çîrê ka bêje min. Kê gotiye Kurdistan ji bilî Sadamî? Kê gotiye Kurdistan ji bilî Sad bo çî ji bo çî Sadamî sala 46ê nedigotiye eve fîdralî bo heve. Hekmê zatî. Na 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 Sadamî çend cara gotiye Kurdistan Ne Kurdistan. Sadamî çend cara hikmê zatî daye Kurda berî birevin çine çel û deştana. Ew wextê ew wextê wezîr xaricî bû niza çi bî ew hikmê Wezîr zatî xaricî wate bû da niza çi bû bersiva. kekê kîvî şeva te mînit xweş birazî ji guhdara be. Wextê hikmê Mela zê ezîzê min ê. ser Tu çava zanê kekê kîvî. kekê min ê ezîz kekê navê te çi ye Doskî. Tu yê dibêjî heker xelkê Sûriyê ne rabiba kîj xelkê Sûriyê rabû? Kîj xelkê Sûriyê? Xelkê Sûriyê beşer beşer netişiya serê xwe bilind ket. Û ev e 53 sal e di bin sîbera xelkê Sû bin sîbera ya Hafiz Esedî û û Beşar Esedî yek neferî serê xwe bilind kiriba her du çavê twît înane derê. 43 sala hebûn xelkê sicnê ve. Kabrayek 27 sal bû hate pêş kenalê Cezîre. Gotî emrê min 27 sal bûn. Vê gavê emrê min 70 sal e ez zîndana Hafiz Esedî û Beşar Esedî ve emrê min hemî çû 70 salî 43 sala ma zîndanê de. Kekê min kî tişa Rabbî te ve. Hek tu yê dibêjî ma da Emrîka êt wan yanî pa diyar e tu siyasetê nizanî keko. Erê bi Xwedê heger Emrîka û Îsraîl û Rûsî nebane, heger ha ev Cebhet Nesra û û ev terorîstên Daiş nebane bi palpiştiya Emrîka 300,000 sala ne 300 sala 300,000 salê dî jî yek Sûrî neşiya xwe serê xwe bilind ket. Û bi Xwedê û bi Xwedê heger Emrîka û Brîtanya nebane û eger Ref neba û û Saddamîn wextê rahêlaye me xwe me saete jî xwe li ber negirt. 100,000 pêşmergê tiveng û sîleh û filan û bêvan jî me hebû. Eger eger mala Barzan çar roja jî şer kiriba yek nefer enfal nedibû belê çi lê hatin. Û em li bilê û deştanê rawestandîn koça milyonî çêbû Francois Mitterrand dişa Şehîdê yê yê gorbeheşt Qasimloy bû, Ebdurehman Qasimloy bû. Ewî saet duy şevê zelamê xwe yê hişyar kirî Francois Mitterrand hingê serokê Fransa bû. Gotê hilo ev e xwîşka min a telefonê di bo min diket ya dibijît talanê bi serê Kurda hatî vê tun tu hewarê bo Kurda bibey. Erê bi Xwedê ha ew xizmayniya me Kurda li gel Mitterrandê Madame Mitterrandê neba. Xwedê wekîle eger François Mitterrand telefonê li gel John Majorê wezîr xariciyê Emrîka ya bibore yê Brîtanya neba û tewara Kurda nehatibane û bi teyarê şînok nehatibane hindava çelê û deştanê û gotbûya ba Tirka dê vê gavê sinorî bo Kurda veken. A Saddam nav sinorê xwe da da me hemiya girîte bi deyk û bab û kiç û kur ve û da me berzeke tobet. Ezîzê min, ev e yanî wextê tu bêjî ma ma Emrîka Sûriyê rizgar kir. Erê bi Xwedê xalo Emrîka rizgar kir. Heger tu ji siyasetê nezanî ew sohbeteka dî ye. Em em vê babetî dirêjayiyê pê nadeyn. Belê Emrîka neba ne başûrê Kurdistanê hebû. Çunkî Sûriye û Iraq û Îran û Tirkiye yek deqîqê jî te nahêlin. Û bi Xwedê heger Emrîka û Rûsî hemahengî û dostatî li gelê ku du neba, bi Xwedê aha ev rûke Ha ev Sûriye jî destê xelkî de nedihate azadkirin. Ma êkê Sûrî serhildane kir? Ma destpêkê serhildan hate kirin li Dir'a. Te dît çawa Emrîka kirine? DAIŞ û DAIŞ berdane di nav de û sîleh daye û çek daye û ev e kir ya hatiye kirin. Birayê berêz em divêtin siyasetê bizanîn paşî behsê siyasetê bikeyn. Heke Emrîka neba heta nu kes hat belê belê kerem ke. Yani hema heke vê govê axna te hema em rîn nexwarê û van dewletê mezin çawa vê dê xwe wekin. Ne ne keko ne ne em narîn nexwarê em divêt sakê Rebbil Alemînî gotineka hey ya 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 xwedawendî bêjîtin ji te hereket ji min bereket. Xwedê Ey dibêjî. rehmel dey bavê te wala Xwedê tu hatiye dibêjî. ser wê ewa min digot. Ne ne ez nehatîme ser wê wekî te. Ez Xwedê wekî xwe hatime Xwedê ser wê. Keko min goxo gote te babo heta mirov xwe nekite waqe şûl çênabe. Île dê mezmetayekê te gel mirovî. Xalê Ezîz, Xalê Ezîz. Waqe ne destê binemala Barzanî û Talebanî û PKK û Ocalanî û em ketîne di waqeî de. Ev e miletekî 70 milyonî ye. Heta vê gavê, heta vê gavê xelkekê hey Abdullah Ocalanî dikene feylesof û camêrî haş felsefê nîne. Heta vê gavê hindekê theyn hema rêbaza mamey nebîtin ya şove hema kurdayetî nîne û ya celaliyetî nebît hema kurdayetî nîne. Heta vê gavê hindek bêaqil û nezanê theyn heger mala Barzan nebît hema kesê kurd netniyasîn. Eyb e em vi gotinê hizr û bîr bikeyn. Eyb e em van hizr û bîrê tişk bibîne Apocî û Barzanî û Celalî. Em divê Ev ji Kurd ew bîn. xelet in bira man e. Ev e mileteke, miletekî 70 milyonî keko dê rojek her êtin bo me. Ev e milyoneka şehîdî li her çar parçên Kurdistanê me da. Em di çawa em çawa bêdeng bîn hema bêjin dê Emrîka êt me rizgar ket. Nexêr, em dê berxwe deyn, em dê kar keyn, em dê xebatê keyn, belê ne bi ebdînî, ne bi xulamînî, ne bi gotinekê ku ez xwe bikeme koyleyê mala Barzanî an mala Ocalanî an mala Talebanî heta ez bêjim Kurda Kurd min niyasin an ez bibime kesekê yê yê êk bêjît wila kîvî şorişgêr e, kîvî kurdperwer e. Vê gavê Tu pkk nebî tu xaîn î dest dev pkk dev partî eger tu partî nebî tu xaîn î dev yekêtî eger tu yekêtî nebî tu xaîn î wateya vê her sê xaîn in wateya wê her sê bi kurdatiyê nakin û eve heqîqetek e bira me ne bira kî bî belê bila em guhdariya şivanî jî bikin kekê şivan ka te çi heye bo me bêjî xalê ezîz. Rêz û silav destpêkê birayê min. Hîn baş in. Serê min. Gelek xêratî ser çavê min. Her yê wek we sax bin rastî piştevaniya Rojava û piştevaniya Bakur û Başûr hemî hemî Kurdekê yanî rastî mirov îroke pê aciz bi teger xwîniş leşê êkî bêt yanî êke Kurd bêt. Çiko çî em Kurd birayê têkin mesela hizbatiyê evan tiştê te min din rexekî walla we bille yanî ev ew tişte li Sûriyê çêbî meselen em pê nexweş bîn te zanî rastî bila em îroke piştgîriya wan bikin yanî ne ne bi axiftinê jî bi kiryarê jî em piştgîriya wan bikin. Rastî ez destxweşiyê lê dikim her kesê piştgîriya wan bike. Tiştek baş e û û mesûlên me û berpirsên me jî bên serxetî bo wî halê Sûriyê mesela bên harîkariya Kurda bikin Sûriyê. Ew dê tiştek baş bit ka kîvê. Çiko ev e firseteke bo Kurda hemî ye. Bira heke ev rûke Başûr be sibehê Bakur e mesela sibehê ne Rojava Lazim lazim eve xwe bikin êk destekî bikin têk da ka kêvê. Bawer bike destekî tenê tu bi xwe jî zanê deng jê nayet. Vica eger eger me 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 piştgîriya van nekir eve dê sibehî çawa piştgîriya me kin. Em jî em jî asêne ka kêvê navbeyna çar çar dîwara de tu zanê. Mesela sibehî eve çû ev ev azadiya li Sûriyê çû ji destê Kurda çû bawer bike êdî ev ev çar dijminên me mesela dê Başûrî jî bin ne. Bawer bike em ji dê kevin bin destê Iraqê û Tirkiya ve. Em êdî neşên Kurdî baxivin. Vica lazim em piştgîriya van bikin. Û peyamek bû berpirsê me rastî lazim lazim bên ser xet û piştgîriya her Kurdekî bikin. Û destxweşiyê li hemiya dikim û zor sûpas bû te bira. Bela destê te jî xweş bin xalê şivan çavê te maçî dikem. Ev hevalên taze jî hatîn hemî bi xêr bên ser çava bin. Xwişk û birayê ezîz, ev e du saet e ez min layfê vekirî. Hêşta hewe nekirîne 100,000 du saet e. Tila xwe şaşê bidem bira. Ê wellahî yê bêjne min xalkî vî tu bersivêt me nadeyî wella ez komêntê tu nabînim. Ê me ez nabînim çunkî gelek îblaxat têne ser jora me birayê berêz. Bêja pêk ve tila xwe şaşê bidem. Pêk ve pêk ve hema hade rabim bo bo 5 deqîqa ez dê komênta girim. Ez dê komênta girim da ku hîn tila xwe şaşê biden da aktîvê jora me bi quwet kevît yê gulek hevît gulekê firêken ew ê ez follow nekiribim min follow ket her gaveka ez lifeî vekem dê yekser bo wî life ê te guhorîn û dê ê te di jorê de. Çawa vê hewe ma çi dikem pêk ve tila xwe şaşê biden. El Xalid, Welîd El Xalid, Welîd El Xalid ka da te jî wergirim Welîd. Erê wala. Idrîs tu bi xêr hatî Idrîs. Xalê Ezîz. Xêren dar bit xal, Xwedê ji te razî be. Çawan î, baş î? Walla bes tu baş bî. Kerem ke ka te çi heye bo me bêje Idrîsê delal. Xwedê ji te razî bitin. Wallahî ya ya eke dibêjin ya hera giring, ya hera muhîm destê te xweş bin û kesanê wekî te di nav me de zêde bin. Rastî kesanê wekî te gelek kêm in. Yanî xemxorê vî miletî ne bes bo Başûrê Kurdistanê. Ez ê te dibînim tu yê xema her kurdekî dixwî. Te zanî kesanê wekî te gelek kêm in rastî. Vê cedam xwe pa vîna di babetî de. Belê eh çêtir e. Çimkî ez hez nakim kes medhê min biket ha. Mene tu tu ji hejî tu ji hejî medhê te bêne kirin. Tu bi xwe bi xwe medhê xwe nakî vê kesanê wekî me medhê te bikin. Rêz û silav bo hevala jî ew ê guhê wan me. Rastî ev rûke em ê em ê tiştekî dibînîn wekî dibêjin bila em 2003 û 2005 dubare nekîne ve. Ewa heke dibêjin Başûrê Kurdistanê dema rejîma Beis rûxay Belê. Belê dema rejîma Beis rûxay nemoy. Ev rûke ew sînaryoyeke dibêjin di mifayê Kurda de di faydê Kurda de dubare bîve. Li Rojavayê Kurdistanê. Te zanî? Belê, belê. Belê, ya eva eva çoyî vê bi xwe bikîne ders. Vêca li vêrê viya bitin her take Kurdek taban ev ê deselat destî da ev ê ev ê ev ê tişên ku vî karî bikin û û û hevgir bin gelek. Vê ferq û cudahiyê neyxine tê de. Ne bes bo bo kursîkê bit û bo berîkê bitin. Bes e bila bes bitin. Te zanî ev e Xwedê Teala ke dibêjin du dergeh li me vekirin, êk me feşel tê dayîna. Te zanî êk me feşel tê dayîna ev ê duwê ma. Ne ne me ew jî feşel tê de neyînaye. Ew ew jî me feşel tê de neyînaye belkî me serkeftina tê tê dayînaye. Heta vê gavê her çi nebîtiya parastiye belê Hindek zirûfê teyên yê çarçovê ku em tê de dewrûberêt me dijmin in û serok û rêberêt me dizin gendel in xaîn in, hilbijartinekê ev gorîne jî dêne kirin û ew jî diçin namînin. Bes me. Eve reya min e wekî ez wekî ez bînim nêrîna xwe yanî wekî wekî tehalifê wekî dibêjin serkirdêt me yê Kurd kom kirîn û kombînê digel kirîn û ka wana çi divêtin Ew biçin dawa pare bikin û ku bêjin xelkê me yê hatiye ez hez dikim hîn xelkê me tewîz kin. Yanî heta ew tirsiyan ku yê me bêjinê em dawa dewletbûna Kurdî dikîn. Te zanî. Bêje evel vêrê li Rojavaya Kurdistanê jî nefsî tiştî çêbî. Gelek kes min golê bûn gotî nizanim xelkê wekî dibêjin muzaharekî nû evekî nexêr ev tişte hemî her tiştek Her tiştek xaseten Kurd yanî nizanin em xwe nadanîn zeîf û kêm belê em bindestîn em yeke dibêjin tapeserîn li her çar parçeyê Kurdistanê em dagîrkerîn yanî yeke dibêjin em hatine dagîrkirin qesda min ev hemî Emerîka ye te zanî Emerîka ye Îsraîl e ev dewletê tenê eger bêjin here here were were hemî tişt destê we dane te zanî. Belê e. Bi cawanûke çê dibitin ke dibêjin Xwedê Teala dergehekî dîl me vekir û bila ne wekî babetê ew min li berî çendekê min guhê xwe daye ser dînî bi ser vatişa rast e babetê te neyê dînî ye eke em çêne nav babetê dînî de rastî nizanim yanî geleka jêk dîr e. Wekî çav min erd û asman jêk wisa jêk dêrin. Çikî ew kesê vê gavê dînî bi rêve dibitin nebû sexmera tên de ku ku rêka rast û dirist nîşa xelkekî biditin. Ev ki dibêjin em tu dê çawa zanî ke tu biçe welatekî de tu yê berzey, tu biçe welatekî de tu yê berzey, dema tu dibînî dînê destê nezana û neşareza de bitin wekî me vê gavê em ê dibînîn. Te zanî. Mansib wa kesa bit ewê bes wa hebitin û û bixwin û miletê wayê birsî bitin û sicin bû feqîra bitin û teeb bû feqîra bitin. Te zanî? Yani eve eve tu dê hosa zanî. Belê eva henê eva nûke vê gavê ez hîviya min ew e. Ji her çar parçê Kurdistanê destê xwe bikene têk da bi navekî bi malekê bi navê mala Kurdî. Bes e bila bes bitin. Heta heta em hosa nabîn. Te zanî. Eke bijin xwe ta dergehek me vekir û bila em jî heke bijin bi xwe bizanîn û tasarifê tê da bikîn. Dizî û kursî bes e. Dizî kursî de here bin. Carê da miletê xwe eke bijin rasta rê bikîn ya dî jî viya Xwedê. Di bila xwe de zimanka xwe girim guhim dil cimaetê bin. Bela destê te xweş bin spas bo te û guhdarî kirina hevala jî hêvî dikem hevalê te rêzdar pêk ve tila xwe li şaşê biden. Ema deqîqeka dî deqîqeka dî jî pêk ve tila xwe li şaşê biden da aktîvê jorê piçek quwet kevît ewê gulek hebît gulekê firêken da em komenta bibînîn. Ma heke em ez komenta nebînim hema ma bila kes nebînît. Manê gotineka seqet hebît bo min têt, pisyarek hebît bo min têt, axiftinek hebît bo min têt. Lewma jî wextê live lawaz bît, aktîvê jorê yê lawaz bît ez komenta nabînim. Lewa pêk ve tila xwe şaşê biden. Zîka bikene 100,000 û borînin da ku em bişên şeva xwe borînîn û eger aktîvê jorê quwet bît Xwedê ez dê sê saetê din jî gel hewe dabim. Û dê ser babetî rawestiyeyîn û dê axiftin û danûstandinê keyin û li ser her êk tu zanî li vê dirkê çi tiştî giring e. Bo min ne giring e tu pkk bî. Bo min ne giring e tu partî bî. Bo min ne giring e tu îslamî bî an tu yekêtî bî an tu komûnîst bî an tu tu çi tişt bî ne giring e. Bo min tiştê giring ew e tu kurdistanî bî. Divê tu mirovekî kurdistanî bî. Heger ez layfî vekem, ez palpiştiya hizbekê bikem, partî bît, yekêtî bît, pkk bît ku ev her sê desthilat in her çar parçeyên Kurdistanê. Bawer ji Xwedê bikin, layfê min dê bîte layfê diz û melaq û bêqîmet û kesên haşayê xeberê hewe, kesên melaqiyê bo mala Barzanî dikin an yê bo Talebanî dikin an yê bo Apocî û pkk dikin û kesê dî jî em ê ez çime di nav layfê wextê xaseten kurdê me yê di başûr ev ê dibine Apocî keş wa bêrêz û bêqîmetir nîne. 98%. 98% yanî li gel rêzê min bo êkê wekî Arî Reûfî. Kesekî rêzdar e, kesekî zanît bersiva bidet, kesekî bênfire e, kesekî mirov hez ket danûstandinê li gel ket. Bes evêt me yê di başûrê Kurdistanê bêqîmettirîn kes in demê dibine Apocî. Yanî tu dê tu dê rexnekê li Abdullah Ocalanî girî. Ez xwe rexnegir im. Karê min rexnegirtin e. Hûnê Facebookê min dibînin, hemî rexne ye. Hûnê TikTokê min dibînin, hemî rexne ye. Herin sehkene kenalê min yê YouTubeê, pitir ji 300 videoyêt min yê şexsî, geleka min heft saeta babetê bi rê ve birî yê YouTubeê de. Hemî rexne ye. Ez demê rexnê bigirim. Tuşnîka bêy min bike mîta tirka an jî te an yê dî yê dî. Gel te rexne li Ocalanî girt. An gel te rexnek li pkk girt. An gel te rexnek şervanê Rojava girt. Hema dê bên tu mîta tirka yî û dê ji pê babê xwe derkevin hinde axiftina bi dê bêjin. Xwe mîta tirka bi xwe jî neşê tu wê axiftinê bike tu bêjî. Yanî bi rastî tiştekî zorî seyr e. Ger rêzê min ji bo wan kesên ku rêzdar in, êkê wekî Şêrê Çiya, êkê wekî Arî Helgurdî ev ê tenê demê danûstandinê dikin, rastî jî mirovê di baş in, mirovê danûstandinê mirov şê digel biket, axiftinê digel biket, bawer ji Xwedê bike. Hindek heval min ê tên vê dirkê Kurdên Bakurê Kurdistanê ne. Û pkk ne bi dîn û îman. Yanî wextê tu yanî ew Abdullah Ocalanî ne bi serok dizanin. Ew Abdullah Ocalanî bi xwedayê xwe dizanin. Hind hejê dikin. Xwedê ez hinde rexna li we digirim. Xwedê ez yanî hindek gotin û ez hez nakim bi layfî de va gotina bikim. Xwedê wekîle we bi sîngekê berfireh gotinê min qebîl dikin, we bi sîngekê berfireh bersivê min didin, tu her hez key danûstandinê gel we bikey. Haşayê xeberê hewe. Xwêriyekê me yê Başûrê Kurdistanê Bo çar pênc wereqê dolarî yê daynê, vê gavê tu rexnekê li PKK'ê bigirî, hema dê xebera bîşt. Hema dê te xaîn danît, hema te kurd nanyazît. Kuro tu kî yî, tu çi yî, tu bayê çendê yî, tu kurê kê yî, tu te te rojekê tivengek neavêtiye. Wextê ez pêşmerge tu cehş bûy, babê te jî çete bû, babê te jî emin bû, îstixbarat bû, tişnîka bûye apocî bo çar pênc wereqa tu xelkî bike xaîn, were danûstandinê bike. Em me kurda ew aqle nîne, mixabin. Em ê ku du qebîl nakeyn. Ez hez kem vê gavê. Ka kîş hemiya partî tire bête tlayfê min. Ez ew dê danûstandinê key. Wekî çawa Ewî kurê Mihemed Salihî evê ser erebanê gote melayî li Swîdê gote ez dê êm cam'ê ve dîbeytê li gel te ke. Ha wisa bila ka kê bivêt bête ha vê mînberê ve ku vê jora ya kî vî doskî partî bît, pkk bît, yekêtî bît bila bête danûstandinê ke. Xwe dinya xirab nabît xwe em ê ku du nakujîn. Axiftin e. Xwedê dijminê xwe jî ez bêrêziyê pê nakem. Belê bi Xwedê yê miletê min birsî ket û kurd bît, bi Xwedê dê spêdê heta êvarî bi şilatî û serserî li qelem de. Bi Xwedê yê miletê me birsî ket, me bêşol ket, bi sedan milyarê dolarî bêne di nav axa me de û şnîka xelk li ser şari'î kiç û kur û û bîk û kiç û jinêt me bi ser şari'î destêt xwe raêxin û bo dînarekê bo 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 rizqê eyalê xwe, belê bi Xwedê dê tif û ne'leta li wî serok û wî rêberî kê. Ma ne eyb e, bajêrekê naftî ne, welatekê naftî ye. Em naftê firoşîn, ştî xaînek bêt miletê me birsî bike. Xaînek bêt bê şermî ve, bê eybî ve, şermê ji dayik û babet xwe neket, bêjit wela em 38 milyar dolara jî qerdarîn, deyndarîn. Ev li kîra dinyayê heye? Ev e çawa çêdibît? Yanî çawa tu naftê firoşî şnîka tu yê deyndar bî. Çawa tu naftê firoşî, te 11 dergehê sinorî hebin, tu dahatê navxweyî wergirî te parê dewletekê bigehne te, şnîka tu miaşê xelkî nedê. Ma tu şermê nakey, ma tu eybê nakey, ma ma ji kî ve te exlaq heye, ma ji kî ve tu kurd î, ma ji kî ve tu bisirman î, ma ji kî ve tu te te wijdan heye. Yanî min min êvarî gotine kir û di vê gotinê dubare jî kem screen ken evê gotinê min gelek cawa gotî screen ke û hende hevala screen kirî vê gavê jî vê gotinê dikem screen ken. Ez ê bo mala Barzana xayîn vê gotinê kem. Divêt ew jinkêt mala Barzan, kiçêt mala Barzan demê bi hemle dikevin, demê dugiyan dibin, demê eyalek hebît, divêt şîrê xwe yê pîs nedene wî eyalî. Da wekî Mesûdî û kurêt wî û birazayêt wî û birayêt wî bêwefa nederkevin. Bila şîrê dihilkêt sab denê, çunkî keş sayîp wefatir nîne. Belkî ew biçîke demê mezin bibît pîçekê wefadarî hebît gel vî miletê reben. Hîvî dikem, hîvî dikem ji mala Barzan şîrê jinkêt xwe yêt jehrkirî, yêt bêwefa, yêt bêqîmet, yê herimî nedene nedene zarokêt xwe. Çimkî zarokê tewepî şîrê pîs bêwefa dibin, xaîn dibin, bine çete, bine cahşên tirk û ereb û farisa, bine xakfiroş, bine welatfiroş, bine xaîn. Şîrê dihilkit saf dinê, ew pîroztir e şîrê hewe. Çimkî çi heywan jiyanê de ji say wefatir nîne. Belkî ew eyalê tewe demê mezin bin, Wefadariyek dev peyda bibît. Vêca ev gotina min ne bêrêzî ye, ev e heqîqetek e. Ev e gotina min ne bêrêzî ye, belge min ê teyn. Belge min ê teyn û ev gotinêt min û ev layfêt min û ev axiftinêt min hemî belge ne li ser bêexlaqî û bêrewiştî û bêwefayiya Mesûdî û kur û bira û birazayê wî û mala Barzan hemiyê. Mala Barzan ne Barzaniya. Barzanî jî wekî min û te zilim lê kirîne. Ew zilma li Barzaniya tête kirin, ew Barzaniyê ne ji mala şêxê, tête kirin çi car li te naête kirin, çi car li min nehatiye kirin. Ya wana xulamînî hindî êkê di nav mala Barzanî de xulam, xidam, bêrêztirîn, bêqîmettirîn kar pê tête kirin Xurşîdî ne, Barzaniyê di Xurşîdiyê di eslî ne. Çi cara ez û tu naçîn karê pîs bikeyn ji bo mala Barzan welew yê te heyt nav me de jî bê exlaq in, bê qîmet in, xwefiroş in, caş in, koyle ne. Beş hizara êk e. Bes ya wan te'dayiyê tînayne di nav wan de. Yanî ew te'dayiya li wa tê te kirin çi car li min û te nayê te kirin. Ji layê mala Barzanî û filan û bêvana be. Kekê Hêriş dengê min tê te te Hêriş. Hêriş Bilkî. Silav û rêz. Silav û rêz ser serê min. Baş in. Gelek xêr hatî xal. Baş û selamet bin. Ser çava hatî birayê berêz. Spas bo te jî. Hêjayê bi rastî. Xalekî wî min baş guhê xwe da babetê de dest xweş bû te bi rastî jî babetekê ciwan e te jê girtî. Rastî ez vê çendê de ku ez bêjim bo Rojava babetê babetê te bara pitir ser Rojava ye ku te ser Rojava vekirî. Rojava nûke yanî bila em hizbê û hizbayetiyê û ka ve filan hizbe vê dî filan hizbe êdî ez xwe wê zirê dikim yanî ka ca xelk çi yanî ev ê layvê de çi zirê dikin ez wê zirê dikim hizbayetî bila nemîne di nav me de hindî em xwedanê xwe û hizbê bin û hizba bin yanî em nabin çi tişt îro roj. Mesela birayê me yê Rojava mihtacî me ne. Sedê sed jî em zanin mihtacî me ne. Bila em destekê bidinê, em alîkariya wan bikin, çi axiftin be, çi yanî her şêweyekî bitin. Em êdî xwe bêdeng nekin. Me dît yanî wekî birayê amaje pê kir. 2003 de bû me derfetek baş çêbî wextê siqûta Sedamî me dît çêbî bes lê belê nezanîniya me û netêgeştina me me çi pê nekir. Em çûn me daxwazê hema hema madiyen biçîk me jê girin werin ka parê me zêde kin werin ka yanî bocê me yanî ev e ne tu te şehîdê dayîn te bi hezaran şehîdê dayîn ev e ne ku tu çûbayî te daxwaza dewletbînê jê kiriba tu çûbayî te daxwaza axa xwe jê kiriba yanî min Hinde şehîdê teyîn min hinde yanî min hinde şehîdê bo vê axê dayîn kanê xwîna wan şehîda kanê yanî ê me xeletî li wê çendê kir rast e xeletiyek mezin hate kirinê û heta vê gavê jî em ê baca wê çendê din em hêvî dikin ev xeletiyan li Rojavayê Kurdistanê dubare nebit û em ê dibînin jî îşila serkeftinek li wê rê dê ête bi dest ve înan eger bes pişt hebit piştevanî hebitin û îşala dê hebit jî bes ez li vê rê hêvî dikim Yanî bi rastî jî bila hizb û hizbayetî nemîne tenê wek te gotî taximnekî can kir bila em kurd bin. Bila tenê em kurd bin em ne bi hizbî bin. Çiku bi hizbî ve hizbî dê çil me ket. Hizb sibey dê êt û dizba dê çil Xalê yanî. Hêriş, Xalê Belê. Hêriş. Ez ê gotina te serrast kem bibore. Em hemî kurd in. Bes em hemî ne Kurdistanî ne. Divêt em Kurdistanî hizir bikeyn. Bila tu partî bî, bila tu yekêtî bî, bila tu pkk bî, bila tu îslamî bî, bila tu komûnîst bî, ew bo min ne giring e. Belê divêtin tu di vê axê de mirovekî Kurdistanî bî çunkî ev e Kurdistan e welatê hemî Kurdan e. Tu zanî lazim e em êk û du qebîl bikeyn. Ew roj çû vê gavê pkk kî bîne jor ve, yekêtiyekî bîne jor ve. Û Celal yekî bîne jor be. Û ez dê hewe her sêka her çara jî în me xwarê her PKK-kê methêt hizba xwe biket ez dê 1500 xeletiyêt hizba wî bo wî li pêş çav deme ber singê wî belge. Bila her partiyekê bêtin methêt binemala Barzanî û kurdatiya binemala partî û Barzanî biket ez dê milyona Xeletiyêt wî û hizba wî û binemala Barzanî deme pêş. Û her celaliyekê bêt eynî sohbet dê bo wî behsê sû sala 63 heta evroke yêt xeletî û xiyaneta wa kem. Belê eve ne çare ye. Eve ne çare ye keko. Eve ne çare ye ku ez xeletiyê te bideme rûnkirin tu yêt min bideye rûnkirin. Divêtin em em zanîn eve her sê ev her sê hizbe ji êba guliya garisî ne. Heger êk hizb ji wan a şerê birakujî nekiriba, ev rûke dal def min ew hizbe hizbeka pîroz bît. Belê. Rast e. Her sêka şerê birakujiyê kirî, wate xwîna kurdaya bi destê her sêka hatiye rêtin. Eve def min ne pîroz in. Eve ne Rast e. hizbêt pîroz in. Eve hizbêt xaîn in, ji bo berjewendiya xwe kar dikin, xizmetê dikin. Belê ser hindê re me bivêt nevêt waqi'ê me ev her sê hizbe serok û rêber in ser çav. Her çar parçeyên Kurdistanê. Bibûna Evro xwe. belê. Ev şerê birakujî ez bawer dikim di rî de deve jî eger her wisa bimînin û ev hizbe Ne bimîne ser. ne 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 şerê birakujiyê rî nadet ev. Şerê Ha. birakujiyê rî nadet ne şerê birakujiyê rî nadet belê belê şerê desthilatê ye vê gavê. Me leşkerekî Kurdistanî divêt. Leşkerekî Kurdistanî yê yekgirtî bi Başûr û Rojava ve girêdayî. Vê gavê şer sera serkirdayetiyê ye bi bêyî şerê çekdarî. Şeto Xwedê kak kîvî. Ma ne ya ecêb e alemeka biyanî bêşte me leşkerê xwe bikine êk û tehdîda ji li me biket îlle hîn tê leşkerê xwe bikine êk û em nekîne êk. Belê bi Xwedê. Manê ma çawa eger vê gavê vê gavê tu tu bêy wekî birayekê mezin bêy ez û birayê xwe şerê çoyîn lê ketîn û dilmayîn ya di navbeyna me de hey. Heger meselen êk ji me xedra kirî min xedra li birayê xwe kirî babo. Min xiyaneta li birayê xwe kirî, min parê te wayê dixwarîn, min diziyê ji wa kirîn, min milkê babîniyê ji wa standî. Heger tu wekî birayekî mezin bêyî bavê min, were te yê zengînî, yê halxweşî, ev milke, ev pare hem yê destê te de, dê were hema her birayekî xwe jî tiştekî bidê, ew jî dê qaneh bin tu birayê wa yê mezin î. Heker ez bêjme te ne wela ez çi nademe wana û ewana çi milk tê danîne û bavê min ev milkê yê ser navê min danaye û yê bavê jî di çavê tu în me der. Mena ez mirovekî xaîn im. Mena ez mirovekî baş nîn im. Lema jî birayê ezîz, birayê berêz evê tenê jî wisa hisêb dikin ku hema Kurdistan milkê deyka we ye. Hema Kurdistan heke. Brîtanya let bêjtê ka leşkerê xwe bikine yek nakine yek. Vêca eve eve hemî eve hemî dê berova jî vegerin. Emrîka wextê nesîhetekê li êkî diket vê gavê meselen ez û tu. Tu yê zengînî halxweş î. Wextê tu min bi xwe dankey, eyal ve, kirêya min bidey, heqê dixtor û dermanêt min bidey, erzaqê min bikirî, xaniyê min yê te ye û tu dişêyî min bikeye derê, tu dişêyî min rezîl key, tu dişêyî min sijin key tu çimkî ez deyndarê te me, tu dişêyî her karekî li gel min bikey. Belê her gaveka tu bêje min were ev e bo te şolek va bo ev şolê henê dê tu bi xwe destê xwe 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 dankey. Tu dê quwet kevî, tu dê fêz kevî. Ez bê me te ne wela hema enakem çimkî hema ya bo min diqetiyê to ne bi xwedê enakem ma ne me ez mirovekim dijî welatê xwe, dijî aîla xwe, dijî eyalê xwe, dijî jina xwe, dijî kiça xwe, dijî mala xwe. Ev jî Belê, belê. eynî sohbetê mala Barzan jî, mala Ja Barzanî û serafnate Taleban. kî vî? Belê. Serafnate manê Emrîka gelek parey te Pakistan ji. Eh, belê belê. Reîsê Pakistan axifnek zidî Emrîka got, Hema resen roja duê bî yan sê bî kursî keyîna xwarê. Aha. Sekê keko te destpêka xwe da gotî ma dê Emrîka êd bo me hokete he. Pa bo Emrîka şiya serokê Pakistanê ji nav bet û Pakistanê newewîya hey. Bila ez ê Şêt bijime hebû. te ça. Eh. Pakistan ya ya destê xwe li ber Amerîka vedigirit ya heyvane çend milyonê dolarî an milyara du tê heqê leşkerê wê. Ê bira ma heke destê xwe li ber vegirt mana dê wekî dî ji desta dabit. Aha vêca pa de ka Nefsî me nefsî me vêga vê bû te bêje bes da vê xwe temam kin paşî ke. Nefsî me vêga vê ma em neşên neheqê pêşmergehî bidînê ma dê boçî destê xwe li ber Amerîka vegirîn ê em ji dê weleyên mana. Emrî mala Mesûd Barzanî tinê. Wellahî wellahî Mesûd Barzanî tinê. Tu zanî yanî heke tu ez bêjme te 40 salê dî wellahî direw tê danêne. 40 salê dî Mesûd Barzanî yek sentîş erdekî wernegirît. Hava dergeha avê naftê vê filanê bê bê em ya qet'eken jê 40 salê dî bes Mesûd Barzanî şêt miaşet xelkî bidetê. Maşallah. Û a vî a vî serî. Ha ve Qur'ana li hinda bi serê min. Wallah we billah we tallah. Hind pare yê teng. Belê belê bûna ket. Tu zanî li vê dirkê tiştê yê baş çi ye di di jiyana diktatora de an di jiyana diktatoriyetê de. Hîç diktatorek di jiyana ya ya navçûna wî de hîç diktatorek îbretiş diktatorê berî xwe wernagirît. Boçî? Ma her dewam e tu zanî li vê dirkê çawa ya keko. Vê dirkê hikmetek ya hey dibêjinê El-hukûme el-xefîye elletî tuseytiru alel-alem. Ew hikmeta veşartî ewa desalatê li dinyayê diket. Vê gavê Di navxweya dewleta de dibêjinê el-dewle el-emîqe anku dewleta kîr an el-hikûme el-emîqe, hikûmeta kîr ya veşartî. Ev e yê di nav dewleta de. Belê evana kî desthilatê li vê hikûmeta veşartî diket? Masonîzm, sahyonîzm. Masonîzm du beş in. Beşekê wê Bêjnê Mehfel El Masûnîye El Uzma meqerrê wê yê li Parîsê. Yê duwê dibêjnê Mehfelê Englo-Saksonîk. Meqerrê wê du beş in, beşek yê Lenden, beşê du yê li Îskotlenda. Ev her du ev her du desalat e. Ya Englo-Saksonîk ev e şerker in. Hizba Cumhûriya Emrîkiyê pêvet girêdayîne desalatê dikin. Û ya Mehfel Masonîye El Uzma eva li Parîsê Hizba Dîmoqrata Emrîka serperiştiyê lê diketin û aştîxwaz in. Sakê wextê. Referandûma mala Barzan da, çunkî ne referandûma Kurda bû. Eger referandûma Kurda ba, da dewletê dinyayê rêzê li dengê Kurda girin. Bes çunkî referandûma mala Barzan bû û bo şikestina şexsê mala Barzanî bû, Mesûd Barzanî bû, serî negirt. Berê xwe bide. Koşner, Wezîrxariciyê Fransa, ev ê bi Mehfel Masoniyê li Uzma ve girêdayî, li Erbîlê bû def Mesûd Barzanî û David Livnê, ev ê henê jî David Liv, Livnê, eh Livnê. Ew rîvî. Aha, ew jî bi rex Mesûd Barzanî ve bû. Ev e aştîxwaz in. Dibêjine Mesûd Barzanî. Berê xwe bide, çawa dê çawa dê te xirab ken, çawa dê te beref nemanê ben, çawa dê te beref şikestinê ben. Ma heke ew nebane, êkdaşit Mesûd Barzanî ji ser desthilatê întexarê, şinîka Mesûd Barzanî biçîte serê şor, serê xwe şor ket û Nêçîrvan Barzanî birazayî wî ye bîte serokê herêmê. Ma evel kîra dinyayê di kengî sistemê mala Barzan de heye? Belê va çi kir? David Livnî, Koşner û dosêkekê dî Masonî El Uzma hatine dev gote em Dewle li Emîqê ne. Em masonî ne. Em yê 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 masoniyê li Uzma bi rê ve dibeyn. Em yê guhorîna li dinyayê dikeyn. Mesûd Barzanî divê tu referandomê bikey da tu ev nave bo te bimînî, da tu berev dewletbûnê biçî. Belê mehfelê Englo-Saksonîka cemhûrî rêvediben ku şerker in, Trump hîngê serokê Emrîka bû 2017 de gote Mesûd Barzanî vê gavê ne wextê referandomê ye. Koşner digote Mesûd Barzanî, Livnî digote em eve tişteke di navbeyna me de, em dizanîn ka em çi dikeyn, belê tu divê referandomê bikey û berev dewletbûnê biçî. Bila ew bêjne te neke bes vê tu bikey. Bila ew bêjne te neke belê vê tu heflatê xwe yê referandomê û ahengê referandomê berdewam bikey û miletê xwe hew dey ku pêk ve bên bibine Dengder bo referandomê. Eger tu dengê xwe nedeye dewletbûnê pa kî dê êd bo te dewletê ava ket? Û ev kare pêda kirin. Boçî ev kare pêda kirin? Û referandom hate kirin û referandom serkeft. Notosê koma heft xelkê Başûrê Kurdistanê dengê xwe da referandomê û cudabûnê û dewletbûnê. Belê piştî hingê bi çend rojeka şazdeyê Oktoberê da dewleta Iraqê hat û teyarêt Emrîkî li hindav serê wê Her wana bû gulo pilke, gulo pakesik. Dest xoş. Sekê Pabûçî mehfelê yê Masoniyê li Uzmane hat piştevaniya Mesûd Barzanî biket. Çunkî evana diviya Mesûd Barzanî nemînte ser hikmê. Ib herifîtin. Bo çunkî Mesûd Barzanî guhê xwe neda wana. Îca wextê eve hez bikin kekê min, wextê eve hez bikin Mesûd Barzanî tohmetbar kir û ya ji Mesûd Barzanî ve Mesûd Barzanîyê kurdayetiyê diket. Mesûd Barzanî nezanî ku ev siyaseta ya ya dewle li emîq e, du ser e, êk aştîxwaz e, êk şerker e. Yê aştîxwaz dê te bi şolê veket, yê şerker dê bişte te vê şolê neke. Tu dê key û eve dê êd dan te te. Tu dê key eve dê êd te vedet. Gote Saddam Husênî gotê here di Kuwêtê de 25 milyar dolarê sala notê yê deyndarî tu. Yanî vê gavê tu şê bêjî 250 milyar dolarê di vê gavê. 50 milyar bîn. 50 milyar bûn. Yanî vê gavê nîv trilyon dolar yanî 500 milyar dolar deyndar bû. Gotê gotê here Kuwêt muhafaza kiş hikûmeta Iraqê ye, dewleta Iraqê here Kuwêtê bistîne. Kê gotê? Wezîr Xariciyê Emrîka Rumsfeld çû çû Bexda û gote Saddamê here Kuwêtê bistîne. Çû Kuwêt stand. Belê kî hatin? George Bush hat. George Bush kî ye? Cumhurî ye hat li Saddamî da û Saddamî nehêla. Saddamî gotî Xeder el Xadirûn. Ev gotina Saddamî a ji ber vê çendê bû. Evana gote Saddamî here di Kuwêtê de û eve hatin Saddam şikand. Û evana Saddam ji ser hikmî bir û evana Saddam ji kuncê îna derê. Belê kê ev kare bi Saddamî kir? Mehfel Masonî el Uzma, eva li Parîs ya aştîxwaz. Û pê here û evê dî gotê tu biçî em dê te hokeyne. Û 35 dewlet li dinyayê kom kirin pêk ve li Kuwêtê li Saddamî da û ew Hêla ew ji mala xwe nehatî û piştî heyamekê dîsa ji Kuwêtê daxilî axa Iraqê bûn û di Herêma Kurdistanê de daxilî axa Iraqê bûn û hêriş kir û Saddam nehêla, Saddam çû di kuncê ve ji kuncê derê xist. Wextê Saddam kuncê ve Saddamî çi got? Gotî Xeder el Xadirun. Vêca divêtin mirov yê şaraza bît siyaseta Rojavaya de. Kurda ew eqliyete nîne. Belê ev rûke em şên çi bêjîn? Ev rûke Îsraîla tête di nav axa Sûriyê de 25 kîlometra ya daxilî axa Sûriyê bûy. Ew gotiye nêzîkê Dîmeşqê jî bîn. Dîmeşqê jî bûyn û dê êt û hêşta dê daxil bît û ev Cebhet el-Nesr e û ev nizanim çi Tehrîr el-Şam. Tehrîr Cemaet Tehrîr el-Şam evê tenê kî ne? Evê te telebêt Zawahirî ne. Evê te telebêt Bin Ladinî ne. Tarîxa wan a herin bixwînin dê hûn zanin ka evana çi kiriye li gel Zerqawî, li gel Iraqê, li gel filanê, gel bêvanê. Ev Cebhet el-Nesr e kî ne? Cewlanî gel Zerqawî bî. Afiye. Cewlanî li gel Zerqawî bû. Piştî hîngê Zerqawî fitwek da li gel Zawahirî ku çênabîtin Cebhet el-Nesr e hebît û çênabîtin Qaîde jî bimînîtin. Yanî divêtin evê tenê bêne hilweşandin. Lewma DAIŞ peyda kir. Te zanî evê te hatine hilweşandin rast e. Ka qaîde? Qaîde kî ne? Pa kî ve çûn ev terorîst e? Hemî bûne DAIŞ. Te zanî birayê berêz. Vêca evê tenê siyaseta van wextê tu berê xwe bideye êkê wekî Colanî li gel Bin Ladinî bû li çiyayê Torabora. Piştî Bin Laden hatiye kuştin jî bo destê rastê yê Zawahirî, telebê wî bû û piştî evê tenê hatîn daxilê Iraqê bûyn li gel Zerqawî bo destê rastê. Piştî Zerqawî viyay wana hel biket ew jê cuda bûn hat Cebhet Nesre teşkîl kir û bû serokê Cebhet Nesre û Tirkiya piştevaniya wî kir û bi milyarê dolara û sîleh û filan û bêvan heta vê gavê jî daxilî Şamê kirin û daxilî Dîmeşqê kirin û vê gavê serok û rêberê dewleteka erebî vê gavê terorîst in. Gelo di rojê bêt de halê kurda di destê va terorîsta de çi bît? Ha eve Paşa pisyar e. pisyareke hal verê pisyareke. Kerem ke. Hatê salê 80 Osama Bin Ladenî şerê Îttîhad Sovyetî dikir li Efxanistan. Ma ne her ew Amerîka bî digotê şêx. Belê. Ma kê Û piştî ma kê û Bin piştî Laden? şûl pê nemay negotê tîrorist. Belê birayê berêz. Ma Filmek kê li ser Bin çêkir û gotê eve tîrorist e. ma kê Bin Laden ji Swîdê îna û bir tedrîb da û ders nîşadan û bire Efxanistanê. Manê her ev Emrîkaye bû. Ma kê sîleh da Bin Laden û Qaîde peyda kir û kê telebêt yê yê Efxanistaniya ji zankoyê Pakistanê înane der û Taliban peyda kir, ma bûşî înan peyda kirin li gel Bin Ladenî kirine piştek Taliban û Qaîde dîsa hemî şêwazekî û çekekî nî şerê Rûsya kirin da Rûsya ji wêrê bête derê xistin. Axa ya ya Efxanistanê geleka berfireh e. Rûsya ne ya mihtacî hindê ye, di axeka pîç û pelaçe da şerî sera biket û bi milyar û trilyonê dolara li gel terorîsta şerî biketin. Mecbûr bû berda. Û heger Ew bîra bû hewe bêt. şikestina wê jî. Belê belê. Û ev e bûne egerê şikestina wê jî û piştî hingê Emrîka jî ew birce li erdî dan û gotî Talibana û Qaîde ya we kirî û vê hêcetê daxilî ewî diyê bûn daxilî Efxanistan. Efxanistanê bûn û Efxanistan dagîr kir û piştî hingê her pê hêcetê elasas harîkarêt vê Qaîdeyê Saddam û Behsîne û Saddam tohmetbar kir ku sîlehê kîmyawî heye û belgel Helepçe û belgel filan û bêvana û hatin dagîr kirin û ev e bi wana ev e siyaseta wan e keko. Ev ji Belê. mexseda min vê axivnê çi bî? Mane Belê. meselen Cewlanî ew ji meselen berî nîke îrhabî ne. Vê gavê de meslhetê tona gel gunc in dê bênê şêx. Belê belê vêca tu zanî ez vê gotinê jî bo birayê xwe bêjim. Vê gavê jiyan teknolojiya gelek av pêşkeftî. Vê gavê dibêjin bêjin Saddam Husên nemiriye. Ew ne Saddam Husên bû evê hatiye şeniqkirin. Belkî robotek bû. Belkî mirovekî mucessem bû. Bêjin Zerqawî nehatiye kuştin. Belkî hema êkê hatiye kuştin bi navê Zerqawî û Zerqawî wan yê birî. Bin Laden nehatiye kuştin, Zawahirî nehatiye kuştin. Ev mirovê tenê, mesela vê gavê ev Colaniyê henê, ma kî nabêjît ev Colaniyê henê hema her Ebû Bekir Bexdadî ye û ser û çavê tu yê tecmîl kirîn û bi şêwazekê diyê înay bo me daen Yasîn Mihemed Colanî. Kî eve jî ya heyke ku vêca ev teknolojî û Zanî sohbeta eva te belê. dibêjî meselen rast e xwe tête gotin bes min barî ebed pê ne hema Sedam walî 36 bî. Belê. Çine çine yê pîr pîr bî yanî çi çi mifa tê de mîn te Ev sax meselen Saddam Saddamî bi da layekî meselen êkê wekî Zerqawî yê cihêl bû. Êkê wekî Bin Ladenî yê cihêl bû yanî bi kêr bi kêr vê gavê hat. Evana Evana kar divêt, evana pîr û cihêl nevên. Evana divêtin hindek hebin meselen êkê wekî Bin Ladenî Quran ji ber dikir bira, êkê wekî Bin Ladenî hedîs ji ber dikirin bira, êkê wekî Bin Ladenî wextê xîtabek xwend tu dişay guhê xwe bideyê yanî gotinekê daketin ya meqûl bila bi dijî ez bo bîrê mirovatiyê Xîtaba wî ekel bîra te bi te Teysîr Elûnî Mirasilê Cezîre wextê çûye def ew ê gele gele tesîra xwe hebî. Rast Û e, sera ekîd, wê jî ekîd. ew Teysîr Elûnî çend sala kire sicnê ve. Rast e, 100% wisa ne ke ku bêje evê te, evê tenê kurt û kirmanc ev babetê me û ev babetê Sûriyê û ev şere dê daxilî Iraqê jî bît û ev şere dê daxilî Tirkiya jî bît bo xatira çavê te. Bawer bike ne Tirkiya bêbar bît, ne Iraq bêbar bît, ne Urdun bêbar bît, ne Kuwêt bêbar bît, ne Îran bêbar bît. Eve şerê dewleta Îsraîla mezin e. Yanî meqseda te eve çirîska ewil e. Eve destpêkek e ku tu zanî Şerq el Ewsat el Cedîd bi Îsraîla mezin tête bi cih înan. Şerq el Ewsat el Cedîd kengî dest pê kir? Çirîska êkê demê Hemas daxilî Îsraîlê bûy li heftî heyva deh 2022. Wextê wekî pop cî daxil bî. Wekî pop cîya daxil bûy, bi wan firokê bi ewê dî û întîharî çûyne di nav wan mistewtona de û xelk kuştî û 200 nêzîkî 200 rehaîna girtin û vê gavê yê tûnêlê di wa ve, li Xezze ve. Ma bo çî saroxekê li Xezze naden bin ji bin be? Ji ber wan 200 êxsîra neşên bikin. Te zanî çi dibê me xalê xwe. Min nizan de ke dibêjin eve çend sal yanî dibêjin eve çend heyve hindî tênê neşên Xezze bistînin. Neşên bistînin. Ezîzê min vê gavê tu zanî wan çi ye hey. Vana planek dana eva tonêla heger ji wê behra Behrilmeyit Boriyeka avê bînin du matora danine ser, bêxine ser wan tonêla, dê hemiya wekî mişka it wa tonêla da an dê xendiqînin an dê bi serê xin. Belê ev ez çi ditirsim bo we nakem. Ji ber wan evê ti rehayî na. Afiye dest xoş keko. Evê tenê eger bîra te il çi Cel'on Calît te e Calît bû Calît êxsîrekê Îsraîlî bû di destê Hemasê de. Yê sax bû, cindî bû. Hat bo êxsîrkirin. Wextê Îsraîlê mufawazat li gel kirin. Gel Hemasê û gel Yasir Erefatî gotê eger hîn hizar zîndaniyêt me berden em dê şnîka Calûtî berdeyn. Cel'îd bû nizan Cel'ût navekî wisa ye bû. Bedî'ûd be Cer'îd be tiştekî wisa. Ema tiştekî wisa ne navê wana biborin ku min ew dî jê digirtîn bi Xwedê ez dê vekem. Min hema ya ji bîr kirî bi Xwedê wekîle. Biborin daxwaza lêborînê dikem. Xal bêje cemaetê min follow ken. Babu follow ken dilcane dijane çi tişte follow ken. Dije gendel, dije gendel. E, vêca wetehkê evana hizar mirov, şev baş ser serê min, hizar mirov berdan sera wî êxsîrekê xwe. Pa eve 200 kes in. Kiç û kur û biçîk û û û filan û bêvan in. 20 kesê pîr evê dan emir hemî berdan. Ewana hema hemasê xwe gotê em neşên hewa bi xwe dan kên hîn hemî nesaxin û pîr in neşên bên û biçin û hîn xwe li berindê nagirin ew berdan hema firê kirine ve. Belê Xal boçî evê İsrail vê diket? Xal boçî İsrail selen dê hizara dede bi êkê? Ewan ew heş xelkê xwe dikin. Ma wekî Mesûd Barzanî ne heft milyona pêlte birsî bes da bo kurê xwe teyarekê bi deh milyona bikirîtin. Ji bilî hindê ji wekî demokratîş ke mesela di şe'biyeta wan a yê te xwarê. Ew Xal psiyora godî. Mesela te got Şerq Lawsa danî di İsraîla mezin tesîs bît. Ekîd, 100%. Di çawa tesîs bît yanî kengî tu çawa dibînî te yanî ev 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 kî dê hat xal? Fikra vê. Fikra vê ji ser demê Herzlê Theodor Herzl wekî ew hindek Îsraîlî wekî pêxemberekî xût niyasin û hindek jî wekî mesela Xudanê Îsraîlê diniyasin, wekîlê Mûsa pêxember e dibêjin ev e. Û ew baweriyê. Mesela mesela kepî mesela çi ya diyanetê ve Çi giringiya xwe nîne bes wek Îsraîliyek ke netewe bo bo Îsraîliyetê ew wisa pîroz bînin bes mesela bijîn tiştekî wek pêxemberek wek ne êdîr bû ji vê sehbetê. Xalê Adem, hema Îsraîl ser ayînî hatiye danan, Îsraîl ne netewe ne. Tamam xal. Û xalê Adem ez bes ez ê bo xalê xwe bersivekê dem guhê xwe bidê. Bes fikra vê û di kengî ava bît û di çawa ava bît yanî kurtî. Heke tu pêlî ez ê bi te bêjim. Kerem ke xal. Hindî pêxemberek hindî pêxemberek hatî Eslê xwe Îsraîlî ye. Nav axa Erdil Erdil Kinan de ye hatiye danan. Her pêxemberekî tu bêjî ev pêxember e yê nav axa Îsraîlê de rabûye. Û hemî silsila Yaqûb pêxemberî ne. Zanî çi dibime te? Piştî İbrahîmî, piştî İbrahîm aleyhisselam û İshaqî ev pêxemberê hatîn hemî silsila İbrahîmî ne. Berîngî ne. Hemîş İsraîliyan e rast e. Vêca bila em babetê xwe wisa gelek firehtir lê nekin. Da ji destê me ne derkevît hindek vê gavê dê inzîbatê inzîbatê Rebbil Alemîn yê li vê dirkê ha. Te hindî têk hate maykê wey hîn behsê Xwedê dikin behsê pêxemberan dikin û dê me kete kafir û û hema dê bît xwe kete la îlahe îllallah. Vêca em bila gelek têk venedeyn. Guhê xwe bidê. Ew Theodor Herzl Theodor Herzl Diviya welatekî bû Îsraîliya danît. Diviya gelek cara û li kîrê bû Theodor Herzl li Swîsra bû. Evana diviya welatekî yanî Îsraîliya li erdekî kom ken da neêne berzekirin. Li ser dest dewrê împeratoriyeta Romaniya ev Îsraîliyeyê belav bûyn ser Ewropiya hemiya wekî koyle. Evroke Îsraîlî ji koylatiyê derketîn û yê dibûyne zengîn bûyn û bûyne xwedan ilm û zanist û mufekir û mamostayê zankoa û heta dîmayikê. Theodor Herzl digot axa me heger me rojekê alayek hebît, alayê me ev rengê spî ye û du xetê tişînê lê. Ev xetê tişîn nîşanê du rîbaran e, êk ji van a Nîl e, êk Furat e. Erdê erdê Îsraîlê pizrûbîrên Îsraîlê mîne Nîlî îlel Furat. Rast e. Aha. Vêca wextê tu berê xwe bideyê mîne Nîlî îlel Furat. Ev rûke ku tu bi şey ereba nehêlî dijminê te ne. Tu bi şey ereba lawaz key dijminê te ne. Tu heker sakê Heger Emrîka, Brîtanya, Îsraîlê li gor berjewendiyêt Îsraîlê hez kiriba Sûriyê rizgar ken ji diktatorekê wekî Beşar Esedî. Beşar Esedî. Evêt evro ke hatîne ser hikmî li Dîmeşqê pêlava Beşar Esedî û babê wî Li dî vê zilm û zordariyê serê van tînît evê vê gavê hatîne ser hikmê. Çunkî eve terorist in. Eve terorist in. Şanî Pakistanî jî tê de axina de gelek rast e. Yani ne gelek şane Sûrî ne eslen. Guhê xwe bide xalê Ezîz da ez bo te ya dirist bêjim piştî hingê tu hizr û bîrê xwe bike. Evê tenê Sûrî çawa destpêkeke ji bo çi? Ev terorîstên hene destpêkeke ji bo hindê ku dewleta Îsraîlî bête avakirin. Îsraîl ne mecbûr e. Trilyonê dolara serf ket heta bêt şerî li gel dewleteka wekî Sûriyê biket Beşar el Esedî siqût ket û bête di nava xawê de 22 dewletên Ereba qebîl nakin. Belê berê xwe bide Îsraîlê, Emrîka, Brîtanya, Rûsya ya temwîna terorîsta diket navê Îslamê, navê La îlahe îllallah û yê tên dewletên Îslamî zeîf dikin, lawaz dikin û ji siqûtê têxin û wê hikmî têxine desta de. Subahî dê bêjin eve terorîst in. Bi navê terorîsta Îsraîl û Emrîka dê hêrişê kete ser. Hikmê Be'siya nema. Beşar Esed jî nema. Eger eve bên hêrişê bikene ser û ev xelkê he hemî dê koçber bît an dê ête kuştin, dê ev axa vala bîte destê kê de? Dê mînte destê Îsraîlê de. Û evê tenê bi navê yê yê parastina Îslamê û diyanetê wekî Ebû Bekir el Bexdatî xîlafeta Îslamê ragehînin, subahî dê şerî li gel Kurda ken. Subahî dê şerî li gel Iraqê û Heşdi Şe'bî ken û dê ên axa Iraqê jî ka çi bi serê Sûriyê îna dê wê bi serê Iraqê jî înin. Belê li dîmahîkê Kurd dê şerî li gel wa ken bi hêceta dije tîrorê ku ev ê te tîror in dê Kurd şerê wa ken dê daxilî axa Sûriyê yê Tirkiya jî bin. Û eve demekê neyê dîr de yanî îhtîmal ez nabêjim subahî jî belkî piştî sê salê dî belkî piştî du salê dî. Rast e xal boçî mesela Îsraîl Kurda mesela hevpeymanê xwe dibînît û baştir ji Sûriya û ji Tirka û ji Îraqiya û Ereba dibînît. Eve divêtin dewletên nav mintaqê de zeîf bin, lawaz bin û parçe ket. Eger parçe kir Tirkiya dê kî jê vebît? Dê Kurd jê vebin. Heger Iraq hate parçekirin dê kî jê vebît? Dê Kurd jê vebin. Heger Sûriye hate parçekirin dê kî jê vebît? Dê Kurd jê vebin. Heger Îran hate parçekirin dê kî jê vebît? Dê Kurd jê vebin. Îsraîlê Serokwezîrê Îsraîlê yê nî navê wî Cilot Azir e. Cilot Azir Cilot Azir dibêjîtin yekemîn welatê an miletê dijayetiya Îsraîlê, dewleta Îsraîlê û dewleta cihîya dilî da nebît Kurd in. Yekemîn dostê miletê Kurd, dostê miletê Îsraîlî Şerq el Ewsat da Kurd in. Boçî em harîkariyê wan nakin? Ha? Eve karekî gelekî pîroz e bo û eve tarîxê dixwînin. Xalê Ezîz ser wextê Nemrûd Başa xwe nekî vî besa xwe xwe ji bîr neke. Belê. Wanê te bi xwe bi devê xwe got vêga vê alem ya destê kê de zayûniya yanî cihiya. Belê. Belê. Wanê bo boçî heta vêga vê em nekirîne. Digo xwe bide tu pisyara xwe bike min gul te heye ez dê bes gilasekî avê bixwîn meha mesela çi ye dê bila fer bi fer maaş te Wanê wextê 2016 bî 17 bî wextê referandûmê panê em panê çi piştgiriya me nekir. Îsraîlê piştgiriya referandûma Kurdistanê nekir 2017. E e çi piştgirî nehate kirin. Bawer ke Netanyahu îtîraf bi vê referandûmê kir û got em ê digel dewleteke Kurdî û mezintirîn netewe li Şerq el Ewsat ya bê dewlet û heta du mayekê jî her dema Ne ne vêca xalet manê Emrîka ya destê wan da her Emrîka û tehalifê glopê kesik hil kirin gote Ereba dê herinê a wisa Gotin û manewî qasda te manewî çi tişt nekir heqîqet rastî çi tiştê mezin nekir kiryar kiryar manê Emrîka ya destê cihiya da Emrîka glopê kesik bo hejdê hil kirin û gotê dê herinê. Vêca Soras xalê kîvî kir min gotî dê boçî dewleteka Kurdî çêbîtin ê eve jî dewleteka bisirmanî ye belkî eve jî misteqbelen wekî Tirk wekî Erebekî bîte dijminê dewleta Îsraîlî. Xalê Doskî tu zanî hindek gotin û axiftin yanî heke tu bêjî boçî evana piştevaniya me nekir ma evana. Wezîr Xariciyê Emrîka nehate def Mesûd Barzanî gotê referandomê neke wextê referandomê nîne. Ma Rast e, bes te bi xwe got tindekê dît gotê bike. Ew siyaseta wan e. Ew siyaseta Yanî wan e me da te. bêxina tapkê û me rezîl Qet'en kin. ba çawa ma vê gavê. Ê ba baş e ba heke heke cihî piştevanê te me ne dê çawa me êxina tapkê? Evana geko kekê min ê ezîz guhê xwe bide birayê xwe guhê xwe bide birayê xwe heger evana we nekiriba diviya evana înzal cewî li ser serê şor kiriba heta Mesûd Barzanî dest û pêt wî girê daban gotibaya dê ji serokatiyê were xwar ma êkşiya Mesûd Barzanî ji kursî kê veket. Ma Hani 60 bona sal ne li dijî girîng e Mesûd Barzanî bitanekê dî bit. Evana guhorîn dibên birayê berêz. Ba eva boçî, ba eva boçî Beşar Ne Esed bir. evana tiştekê dî divêt. Xwedê vana bes ew divêt da bo te bika kîvî. Bes vana ew divêt em ê ku dibikujîn çinkî sehke. Ez ê bo te bes vê axinê bijim. Tu qet bawer neke ku Îsraîl vê gavê em me Kurda hemiya bikiteyek ma em na dewleteka qewî bîn. Me û Îsraîlê bikete yek. Ne ne. Me Kurda hemiya bikite êk. Ma ne em dê dewleteka qewî bîn. Ma vê gavê belê, belê. Ê belê. Tu qet bawer neke Îsraîl bi reh xwe ve dewleteka qewî çêkit. Belê. A vê gavê Û bawer ke ket bes ku hesid kin, bes hesid kin em ê ku dibikujîn û em dê wekîn ji û dê ku dikujîn Xalê ji li Doskî wextekê gelekê nêzîk. Bijo zanî çi Ereb İsraîlê bin, çi çi Tirk divêt? bin, çi em bin yanî em dê ku dikujîn bes vana ew divêt. Xalê Alî Xalê bi xêr hatî Xalê ser çava. Doskî Belê. İsraîlê dewleteka Kurdî ya demokratî xwast û ya aştîxwaz divêt. Ne ew dewleteka meselen wekû ya Erebî Ya bê divêtin. keramet divêt Bilakis mana ew te, gela te hez we got. kedin dewleteka Kurdî çêbît bes bi aqlekî demokrasî, bi aqlekî bête di nav dinyayê de İsraîlê wek cîran bibînît, İsraîlê wek neteweyek beramberî xwe bibînîtin mazlûm û zilim lê hatiye kirin, wekî çawa li Kurda hatiye kirin. Hindek xalê mişterekê heye navbeyna Kurda û Yehûdiya de. Ê Bes xal ê bo te tiştê bes hey bo te vê bo te vê dewleteka bêjim Kurdî, tu dewleteka wextê Kurdî ya beşer mezin a digehte quwet digehte çêbîtin. mebesta xwe beşer têr nabit. Tu qet bawer neke bila em demokratî bîn û bila em em ne bisilman jî bîn û bila em ewedî bîn bes cihî çi cara dewleteka quwet bi reh xwe ve çênakin. Keko bila em Eger zê beytê nekin dewleteka ez ê qewî ya keko heval bi xwe çêketin pa Amerîka dewleteka geleka qewî ye bes çi ye ya demokratîxwaz e hevalê wê ye tu ew her du pêk ve mesalihê wan re girêdayîne yanî eger meselen vê gavê tu yê hur bî tu dê behsê hurriyetê kê eger te demokrasiyet dît bîtin Tu dê tu dê dê qedrê bes eger mesela tu yê hur nebî tu bin dînekê vebî Çavê te vekirî nebin, tu tu mesela yê ebd bî, dê ebdîniya evê ser xwe de key, xidanê xwe key. Îsraîlê dewleteke kurdî divêt notoyekê çavê çavê dinyayê li ber kurda vebû, derge vebû, vêyan kurd bêne di nav cîhana demokrasiyê de, vêya bêne di nav ilmî de, vêya xanê taxê derkevin, vêya bêne di nav teknolojiyê de. 2003 wisa gelek dergehê bi Kurda vekirîn, bêne di nav dinya demokrasî de, bêne di nav fireayîniyê de, bêne di nav pêkvejiyanê de ê ku du qebîl ken bes heta nû hêşta em ji wî dergehî nebûrîne. Yanî ege em xwe ra bigehîn Îsraîlî harî me ket bes ege em xwe ra negehîn dya bi zehmet bît. Wallah te gelek baş kir. Bila bila kekê doskê Em bila merhaba ji we re gelê cemaetê. Belê. Muşkila İsraîlê ne Xalê Belê. Maykê xwe bigirin da em rêkê bideyne hendek hevalê dijî û çavê hewe maçî dikem. Hewe gelek sohbet kirin destê te xweş bin. Bila Bila bes ez kekê axuna tu maykê bêjim û ez ê derkevim. dikerem ke. Wekî ceger bijim ceger xwîn bêje dibêje teker em nebîne êk em dê çîn êk bi êk. Ekîd ekîd wisa ne. 100% Û ez rêz û zêne silav bo hemiya û çavê we maçî dikim. Ezîzê min î ser serê min bes baş bawer bike heger ew me nekene êk em çi ca nabîne êk. Erê Xwedê. Ew jî dirust e. Ezîzî ezîzî bila Xwedê ji te razî be, te sax be. Bila ser serê min ser çavêt min em xalê Arî tu bi xêr hatî xalê Arî ser çava. Hevalê Rêzdar pêk ve tila xwe şaşê bide. Berî xal xal dest pê bikit ez dixwazim gotinekê bêjim jî bi rastî û ez ê xatir xwe xwazim. Kerem ke. Her dîsa ez destxweşî li te dikim û we hemiya rastî jî. Ev e mesela ez bêjim wekî fikra xwe ez bêjim. Delîveke bi me hatî pêş her çawa bet hate pêş ya hatî pêş û vêt em Kurd hemî serederî li gel bikin yanî şêwekî aqilane Kurd serederî li gel bikin vê çi kadê xwedê çawa çêkirin û bes vêtin êdî em hezbayetiyê nekin nav vê çendê re hezbayetî bidin alekî em hemî Kurd bin wekî te gotî em xwîna me Kurdî bit ne ku em Kurd bin em Kurd kesekî Kurd perwer bin Kurd bin yanî ez bêjim. Ev tiştekê hate pêş û înşallah Xwedê Teala bo me jî tiştekê çêkir nav vê miletî û nav vê her tiştî de û ez dibêjim jî hezbayetî û ma hezbayetî bila bes bit ev e filan hezb ev e filan hezb tenê bila mirov xwe Kurd hesab bikit. Erê ez netewekî Kurd im ez ê Kurd bijîm û xwîna min Kurd e bila Aha wisa hesab biket. Êdî hizb û hizbayetî bila bez bitin. Înşallah Xwedê Teala xêr kit û Xwedê Teala vî miletî bigihîn te kenorekî aram înşallah. Gelek spas bikin. Destê te xweş bin, çavê te maçî dike em xalê Riş. Herê sax bî. Rastî jî her kurdekê her kurdekê xîreta kurdayetiyê hebît evroke divêtin yê dilxweş bît ku parçeka dî ya Kurdistanê ji destê dujminêt me derket û piştevanêt me jî hene Rojavayî, Emrîka, Brîtanya, Îsraîl eve karekê pîroz e birayê berêz û em divê dilxweş bîn ku eger tu temaşa bikey yanî çend hizar şehîd me dan heta ku em bûyne xudanêt Herêma Kurdistanê. Evroke çend şehîd me li Rojava dayne heta evroke em bûyne xudanêt Rojava û ez gelekê bawer im yanî li gelek şer û pêkdadanê dî dê êne kirin li gel Kurda û gelek karesatên dî jî dê hebin ew kît ev e Dilmam Xêratî xalê ezîz. Belê boçî an çewa ev desthelata vê gavê bêt an ev hikmeta bête teşkîlkirin ji desthelatê ser Sûriyê biket, wekî Beşar el Esedî eve Kurda qebîl nakin. Eve çimkî terorist in, îslamî ne û terorist û îslamiyet muteterif Kurda qebîl nakin. Dibêjin divê tu bira bî. Em hemî birayî ne, em hemî îslamîn birayî ne. Ê baş e pa çil fella bikeyn, pa çil dorziya bikeyn, pa çil êzidiya bikeyn. Eve kesê qebîl nakin. Lewma şer û pêkdadanêt mezin yêt Kurda li yêt yêt YPG an Qesedê li gel van terorista di pêşerojeka geleka nêzîk de diêne kirin û eve xeteriyateka geleka mezin e ser Kurda. Divê Kurd xwe amade kin bo vî karî, bo vî şerî. Û ya ya şemiyê jî giringtir, divêtin Başûrê Kurdistanê piştevaniya Rojavayê Kurdistanê bikin. Divêtin hemahengiyek nabeyna Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de hebît da bibine hêzeka geleka bi quwet û şiyan xudanêt îqtîsadekê bi quwet beramberî vê hikmeta terorîsta tête avakirin li başûr li Rojavayê Kurdistanê an jî em şên bêjîn li Sûriyê hemiyê. Lazim e Başûrê Kurdistanê piştevaniya Rojava biket. Lazim e Rojavayî piştevaniya Başûrê Kurdistanê bikin. Çimkî plana dujminêt miletê Kurd ev rûke gelek gelek mastire ji vî kar û kiryarêt em dibînîn ku me destkeftiyê bi dest ve înayn. Dest demê tu destkeftiyekê bi dest ve tînî belkî Firsetek bo te peyda bît, belkî firsetek bo te çêbibît. Belê divê tu baş û baş bizanî parastina destkeftiya pitir qurbanî divêt ji dest ve înana destkeftiya. Lewma ev rûke divêtin Başûrê Kurdistanê piştevan bît ji bo parastina axa Rojavayê Kurdistanê li gel YPG, li gel pkk, li gel Yekêtî. Yekêtî û Partî pêk ve divê di vê harîkariyê di vî karî bin. Bo, çimkî bi rastî jî, rastî jî parçeka Kurdistanê bête avakirin û bête rizgarkirin lazim e dilê her kurdekî bi şeref yê xweş bîtin. Û ev rûke ez xwe wekî kurdek dibînim ev karê hatiye kirin ne karekê biçîk bûye. Sibahî em diçên Yekîtiyekê di nav xwe de peyda keyn. Sibahî em diçên sinûra di nav beyna êk û du de rakeyn. Ev e karekê pîroz e. Du parçên Kurdistanê bibine êk, şîna Kurdistan çar parçe ye, em destê xwe bikeyne sê parçe. Bo çî ne? Û sibahî bi rêka van terorîsta berev Bakurê Kurdistanê biçîn û şorişa xwe ji ev rû pê ve berev taban ev sîleh û çek û teqemeniyê destê me da, destê yê Rojava û Başûrê Kurdistanê da, hema nefsî sîleh yê destê Tirka jî da an jî an jî Cebhet Nesre jî da. Bo çi em xwe amade nekein ji bo rizgarkirina parçeka dijî ya Kurdistanê? Ya rêzêt min, Xalê Osman eger dengê Belê. bê te te mayka xwe veke, kerem ke. Merheba ji te re Xalê Kêvî tu çawa yî baş î? Ser serê min gelek bi xêratî ser çavê min hatî. Welahî gal gala te geleka xoş bû bes bi Xwedê Mesûd Barzanî xwe harîkarêkê naketin. Turk hatîn te serê serê we bi Xwedê ez ê direstê ayî bêjim. Turkî hatîn te Sûriyê dibêjin were Kurda bikujin. Xwedê wekîle we ye. A. Bi tema Mesûd Barzanî bî wî nikarî ew meha çarê hat ratib nehat. Meaş tune, şixul tune. Kuru dewleta çi halê çi Mesûd Barzanî desthilata wî li Silêmanî nîne. Ew çi serok e? Min serokê hê wî desthilata li Erbîlê û Duhokê hê xilas û çû. Rast e. Bes bo miletê xwe jî camêr ha, bo miletê xwe bo kuştinê camêr e, Şêrwan Şêrwanî bikete zîndana, zîndanê Behdîna û gelek rojnamanivîsa bikujît û û yê rexê Silêmaniyê jî wextî Mehmûd Sengayê biçî Kawe Germiyanî bikujî ku rojnamenûzeke û çalakvan e. Min min cergê min sûj min kurê wî wî willa ez sûj jiyam sûj jiyam ez mirim min min bi çavê xwe dît min kurê wî dît giriya got kanê bavê min. Kuru kaho germiyanî musa însanekî sehafî yanî ez ez bi xwe biaxivim yanî biaxivim ez nahême te bes dibêjim ratib nî min e û neft tu difiroşî ratibê nadê heqê me dixwe tu bê min bikuje sera wî axaftinê. Rast e mixabin. Em çi bikênê? Ez niha çi bikêmê? Ez biçime Sûriya Mesûd Barzanî manê ev çend cendirmê Tirka înane dihokî. Mît mît dihokî bi rê vetbetin ne Mesûd Barzanî. Rast. Ez heqetê bêjim bila serê min tê da biçî. Yani eybe heta kengî em bindestê Tirka da bîn. Eybe. Şerm e. Manê ev e bîra we çi berê mehekê êkî dihokî bû kurdê me bû li Tirka kuştin ser axaftinê bi telefon bi axivîtin bi kurdî. Kurdî axivtibû Tirka kuşt. Ev birayê me ne. Ola ba Mesrûr Barzanî hê bira birayê mezin kuru birayê mezinê çi? Çi çi birayê mezin kuru ê çi çayê vexwardi qit'eka çayê nîve çayê êla ola em ê 10000 dolara dên bo ev qit'aya may. Tu wî eqlî, wî koyla tu binêrê. A dilê min çi bi xweş bî. Yanî eyb e eyb. Bes e bes. Tamam tamam tu hizbî be. Bes tu ne koyle be. Dest xweş. Rast e. Rast e. Bila min divêtin ez gotinekê bo hewe bikem. Hevalek jî yê dibêjîtin subahî saet şeşî Ewropa Ne pêncî Ewropa dibîte heftî Kurdistanê. Belê belê. Şaswar Ebdulwahid di peyamekê li ser wez'ê Kurdistanê de. Hevalekî dibêjte min ka kîvî peyama wî dê ser çi bît. Belê. Ez peyama Şaswar Ebdulwahidî li ser wez'ê Kurdistanê. Sê heyve meaş nehatiye dan. Wez'ê xelkî gelekî çarî û bûya çarî bira gehişte hera çarî. Aha eve êk bila em ji pêş camêrî venaxivîn çimkî bi rastî jî dê peyama wî ekîd berjewendiya xelkî da bît. Dê peyama wî ekîd dizî ser dizî û gendeliyê di mala Barzanî û Talebanî bît. Belê bi rastî jî ev rûkek karekê nexweş hate rîdan kekê Sîpan Amêdî Ew perlemanterê Newey Nwê ji bo xolek eva cara duwê ye jî dibîte perlemanterê Newey Nwê evroke rîdaneka trafîkê ya kirî û yê birîndar bû. Bi xwedê min dîmahîkê çi jê nezanî. Ji heger êkî melumat ser hebin bo me bêjîtin min telefon jî bo kir bes pa Ne telefona xwe ne rakir, wisa diyar bû ne tişiya bersiva min bidetin. Bêje heger êkî pêzanî ser wî jî hebin bo me bila bêt maykê bigirît û em dê guhdariyê lê keyn kanê wez'ê wî, siheta wî, tendirustiya wî ya çawa ne. Hêvî dikem yê bi selamet bît, hêvî dikem yê baş bît. Daxwaza selametiyê bi rêka vî layfî bo kekê Sîpan Amêdî firê dikeyn, daxwazê ji Xwedê dikeyn ku Xwedê şifayê bo firê ket û toşî çi pêkhate û karên ne baş nebîtin. Ez gelekî bawer im Xalidî ji nêzîkê dîtî bila bo me serbax bît. Kekê Xalid tu bi xêr hatî. Rêz û silav bo hewe bin ka kîvî. Ser serê min. Dengê min tê Heke te tu hewe? tiştek ee tu tê heke tu bo me ser bûyera Sîpan Amêdî baxvî kanê çawa bû wez'ê wî yê tenduristî çawa ne? Belê min Facebookî de dît îna Buxarê gotî ez ê baş im û yê bi silamet e û ewî bi xwe îna îna Elhamdulillah. Buxarê di Facebookê xwe de. Belê belê gelek baş e. Yanî ew tu te ji nêzîk telefonek danûstandine gel nekiriye? Ne bes min dît îna Buxarê 40 çilê nehatiye. Belê belê. Ewî bi Min jî xwe îna wisa dît. Belê e min bi xwe dît di Facebookê xwe de îna Buxarê got ez ê baş im elhemdullah. Belê belê gelek baş e. Spasiya te dikem destê te xweş bin. Li ser babetê me te çi gotinek heye bikê û bêjî ser peyama Subahî Şaswar Ebdulwahidî dê li ser çi bîtin, tu tu çi pêşniyar dikey, dê çi axivîtin, dê çi bêjîtin li ser wez'ê Kurdistanê, bêmiaşiyê, bêşoliyê te tiştek heye bo me bêjî? Xwedê ka kîvî ma ez çi bêjim Hema dê ser wê bîtin hewa te gotî. Ew misoger e yanî îhtîmala ser wan ew diya bîtin ev ê bê meaşiyê û ev xelkê wisa bêzar bûyî. Belê belê rast e rast e. Xwedê xelkê gelekî bêzar bûyî weza gelekî nexweş bûyî. Ev ê bêmûçeyiyê bi rastî jî pişta xelkiya şikandî. Û xelkê hêlaya betal, xelkê hêlaya birsî, yanî bi rastî jî ev kar û kiryarê tenê li dijî vî xelkê feqîr û reben gelek karekê neyê baş e. Ev xelkê henê hema herê bêdeng e, yanî bi rastî jî ez hez dikem sibahî pêşniyarê şaswarî û gotinê şaswarî û axiftinê şaswarî ser hindê bît bêşta xelkî rabineve. Bêşta xelkî em pêdivî hindê ne li ser serê mala Barzanî û Talebanî serhildanekê bikin. Rastî jî Yanî bi rastî jî em pê divî hindê ne. Bo çi ne? Ekîd ekîd erê wala xelk gelekê bê zor bûye rastî em di nav de em zanîn wezê xelkî çi lê hatî. Belê. Kake Kêvî ma Sedam Husên ku ve çû? Belê. Beşar el Esed ma ne ev ber çavê wan. Bi çar roja ev Beşar çû. Çar roja. Rast. Neşiya, neşiya, neşiya tiştê di aîlê xwe bibetin. Jinka wî neşiya xirazê xwe li mala xwe bibetin. Neşiya. Rast e. Rast. Min got dî ku ve çin? Welleh milet hestî bes miletê me rebene xerîb e. Miletê Kurda 40 Kurdê başûr xerîbtir û feqîrtir min nedîtine kurê erzida. Wekî vî ev çend sal hikûmetê be destê wan. Yanî wekî te îmarê çêkirî te erebî îna nav de. Te rê te tiştê te xweş kir de here li Erbîlê lê binêrê hemî ereb in. Rast. Qesr û villa hemî ereb in sahîbê wan. Kurd kirêciya ereba ye lê binêrê Kure şerm e. Wallah eyb e. Eyb e li Kurdistanê êkî eyb e li Kurdistanê êk sahibê mala wî ereb bît û kî îcara wî bide ereba. Cayê da em çendî dibêjîn bes ez hêvî dikim înşallah bo çar salê datê şaswar derbijîtin. Careka da yanî elhamdulillah û gej ez kabrayekî ne ez neyê hizbî me ez bi xwe berê ez partî bûm nû ez çûme nav partî de û em çar birayî ne me hemî sîlahê xwe danan ebedî ji em Kurdistan bihête xerabkirinê jî em ne zivirîn ne careka dî sîlahê bo Mesûd Barzanî hildigrîn û pêşmerga û lawê wan bêne ba me fexfexa lê den û wenewşa û sureta naşirkan û masire em ê berê cebhê suret girin û çine di mal. Rast. Ev hadîse ye hadîse. Kîj wahid kovlî ku ku ve çû. Yê mêr hemû kuştin. Şewket Hesko. Çi lê kirî? Şewket Hesko di mala we de mezin bûy. Wan kire zinda we kuşt. Xazî Dolemerêkî ve çû. Hîca gelek tiştê teymanê birînê me ji gelek in. Ca em ez vî dikem. Ev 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 hizb ev seretan ya li serê me. Li Beşar xirabtir e. Kakê vî dibêjin eynen eynen tunelê tey wekî da û sicnê tey yanî tu tabiq sê dabiq çi binê herdê sicnê tê de Erbîlê. Îca em hêvî dikin. Xwedê kekê kekê Osman. Belê. Berî berî heft heyva heft heyva. Belê. Ez hez nakim navê kabrayê bêjim. Hate di jora min de ji zîndana Spîlkê. Tu dizanî ku zîndaneka Spîlkê heye? Baş bû. Belê. Zîndaneka Spîlkê hey bi bêy mehkeme. Hema ev sayet mala Barzan, kurêt Mesûdî û birazayet Mesûdî hema di êkî firêken dibêne vî bene zîndana Spîlkê. Û vêca wextê gotî wextê meselen gazî min dikir, meselen gazî kirê, Da xwe da pîfte jina wî û keça wî da bişte were. Şurte twêrê ha. Ew ê heresê twêrê. Yanî kî bêexlaqtirîn kes, bêqîmettirîn kes çarçovê Kurdistanê da, da înî te wê dirkê da bêrêziyê pan zîndaniya biket. Yanî gotî wextê wî behsê xwe dikir. Wellahî Şnîka min zanî ku ev ê tenê ka ta çi radet bêexlaq in, bêqîmet in. Berî saetekê jî du saetekê etê heye ew kabra jorê de bû. Min nevêt navê wî bêjim. Belê. Xwedê bi Xwedê gotî em 40 40 mirov 40 mirov di jorekê de bûn 40 mîtrêt mirebeh bûn. Te zanî? Belê. 40 mirov di nav gotî yanî metbex filan bê van nîne. Tewalêteka me tewalêt gotî tewalêt ya jorê ve ya bê dergehe ya bê bane yanî dê yekçî te tewalêtê ew bêhne ew bixare ew filan û bêvane hemî av jî nîne tu lê bikey. Yanî av têra hindê nîne tu lê bikey ew pîsatiye biçite xwarê ew bêhn û bixare hemiyet nav wê jora 40 mîtrî de. Belê. Û 40 kes yê tê de 40 kes. Belê. Belê belê. Ev mala Nezanî. Husên Axî mala Husên Axî Sûrçiya li wêrê sala 96ê Mesûd Barzanî mezûm kird û Mesûd Barzanî mala wî hemî tefn û tuna kir hemî kuştin lawê wan nêr nehêlan hemî kuştin Hemedaxî Mêrgesorî û Eshedaxî Şêtnê û hemî tefn û tuna kirdin. Rast. Çi nehêlan çi nehêlan xir kuştin Rast. xir kuştin. Ma Ez kurê ez kurê wî Reşîd Şêtneyî, Reşîd de Eshed Şêtneyî. Belê Hunere belê. çi ye? Belê belê. Silêmaniyê bû. Belê. Partî mecbûr kir der gote Bavil Talebanî vê tu vî ji Silêmaniyê derbixî berî bide Kurdistan, berî bide Hewlêrê. Îna Hewlêrê bi tezîbê zîndanê de kuşt. Yanî ma ma ferqa ve û Beşar Esedî çi? Çi? Ew jî nûke bêjim Xwedê. Ew jî sicna Esed ew Bizzabit. Yanî e bes min diviya ez pisyarekê ji te bikem kekê Îdrîs. Ez dizanim Şewket Hesko çawa hate kuştin û sera çi hate kuştin. Bes te navekê dî got bo min ê xerîb e wek melûme min divêt bizanim Xazî Dolemerî kî ye û çawa hatiye kuştin tu şey bo min bêjî. Min? Ne ne ez behsê Osmanî dikem. Aha. Ev ê Mekî Amîdî xirê neşer kirde. Ev ji tu bû min bêje min divê ji te bizanim. Xwedê min Mekî Amîdê behsa wî ya kirde tu lê binêrê li vîdeoya wî dê hemû şerh ketin bi diristahî. Baş bila dirist e spas bo te. Bila dest xweş. Xalê Îdrîs te got neke bo me bêjî kerem ke. Wal def min bî direng tu zanî dewam e ser kes halem radibî. Dest xweş te dikem û li hevala dikem. Hêjayî ezîzê min in çavê hewa maçê dikem. Bela ser serê min. Cihê rêzê ezîzê min ê xal şeva bimînet xweş. Gelek xêr hatî ser serê min ser çava şev baş. Adem te gotinek heye bo me bikey an jî pisyarek an sehbetek kerem ke. Ma xal ya spasiya te bikin û here sax bî û. Ez ez spasiya hewe dikem hîn min zengîn diken demê hîn têne jorê da û diaxivin û pişikdariyê diken û jora me bi rewş têxin. Ez bi hewe serbilind im. Ez çi me ez kesek im. Dest xizmet dabin xal. Ezîzê min î. Spas bi vê derfetê. Hêjayî hêjayî. Xalid Xalid gotineka te heye bo me bêjî. Wala ez destxweşiyê li karê te dikim. Ezîzê min î. Ez hez nakim kes destxweşiyê li min biket. Ez hez dikem her kesekê bêt maykê bigirît rexnê li min bigirît. Heger rexnek hebî da heger min xeletiyek hebî da ez xwe serrast kem dê keyfa min yêt. Ez wekî Mesûd Barzanî nînim vê gavê yek rexnê li min bigirît wî bike me sicnê ve ne bi Xwedê. An derbê xim jora xwe. Ne manê axivnê te yê wel te kirî ku mirov dest xweşê li te bike. Ezîzê min. Çiko tu wekî malekê ser mîberê yanî yê rastgoy. Hêvî dikem ez ê wisa bim, hêvî dikem. Ne ne bar bike ji ber hindê em naaxivîn tu hemî tişta wekî ev ê dilê me de tu dibêjî. Belê belê. Xwedê ya min ez ji heqiyê zêdetir tiştekî nabêjim. Çi di berjewendiya xelkê me de ye ez wê dibêjim. Ez pê dê heta êvarî li ber Van deng û basa dirawestim, guhdariya van rîportaja dikem, guhdariya van axiftin û sohbeta dikem tenê ji bo hindê ez bişêm, bêm layfî vekem da ku ez va genc û cihêla hişyar kem, bişêm tiştekî bikeme di guhê va genc û cihêla de dîv binemala Barzanî û Talebanî nekevin. Ekîd em ez bi xwe te hosa dibînim. Ezîzê min ê. Ew Umêd Doskî ê ev e çetekê mala Barzan e û serserî ye taban e. Ka kîvî ew min bo te sîpan firê kir bo messengerê te min bo firê bo te firê kir. Bila dirust e bila. Bila ez dê Ez çavê te maçî dikem û û şeva te mînî xweş ez ê Bila ezîzê min ê ser serê min û şeva te jî xweş ser çava. Ez ê ez ê guhê xwe deme ew. Bila bila ser çava. Bila bila min bîne xarê bila hika kî bî çavê te maçî Bila dikem. ezîzê min ê ser serê min şeva te jî bimînî xweş û bi rastî jî kekê Hêçê wekî me belê hêkî wê ez ji da ez hindek galgala dikem ez derkevim. Hêkî wekî min zanî dibêjin Mesûd Barzanî Zanî mala galgal dev me galgal yanî gazinde ne? Belê ya be zimanê ez û saet erma yanî axaftin a Hîn hîn sîrî çîne. Ma ne kek Osman hîn gotine te yê sîrî çiyane ne wisa ne? Belê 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 belê. Belê ser çavêt min xêr E cema dibên mala Mesûd Barzanî li Barzan li wê derê wî mala xwe jêrzemîneka çêkirdî. Wextî ew tirsin çine Barzan çine jêrzemînekî li ber Na dirona. ne li Barzan e keko yê li gundê Dûrê. Belê belê belê. Gundê Dûrê Gundê Dûrê gundê serekî yê Şêx Ehmedê Barzanî ye. Belê belê. Aha. Ew gundê Dûrê ewana jêrzemîna çêkirî ji wê dirkê tê te ber wî rîbarê ev ê nizanim çemê Rêzan e çi dibêne li wê dirkê. Ji wana wisa tonê lê çêkirîn û têne xut Barzan jî derdikevîtin. Ew evana hindek yanî ew eger tu bibînî bawer ji Xwedê bike evana hindek vîlle hindek qesir yê ava kirîn. Heger vê gavê ew li Swîsra bin her qesrek ji wan bi sed milyonê dolarana ê te ava kirin. Wekî yanî tu çawa eger tu xewn û xiyalê de keviye parçeka biheştê de û gel eyalê xwe bijî, ha dê wisa wextê tu xaniyê mala Barzan bînî li Barzan ew ê tu wa bi xwe ava kirîn û gelek ji wana heyvê carekê jî naçine wêrê ha. Gelek cara sê heyva carekê jî naçine wêrê ha. Û her cihekê xweş, her cihekê xweş hinda wê avê Wana yê bi xwe dana yê ava kirî. Mezbehêt wana, hedîqêt wana, xezalêt nav da, tawusêt nav da, teyr û tewalêt nav da, yariyêt biçîkayêt nav da, saha futbolêt nav da, ew nêre kereyêt nav da, e navê wî jî nebêje, ew nêre kereyêt nav da, e hemî hemî pêk ve. Yanî Eciyekê wan, eciyek, eciyek. Tu zanî eger tu hizrêt xwe bikey vê gavê îhtîmal e li Kurdistanê sed vîlleyê te. Her vîllek ji wan a bi deh milyonê dolaran a ête avakirin û firotin. Belê. Cakekê kê vê meselen wan espê kirîne. Espê li du heywan îna li Îmaratê hel espekî ji wan a min sê çawiya kirdi li vê derê. Heqê êk espî 500 hezar dolarê yanî espek Rast. 50 defter şeibî jê dimirî ji birsa da. Rast e. Ev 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 100% hespê wan heta milyonekê jî heye. Belê. Ez zanî seyarek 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 daxwaz kir Idrîsî ji Nêçîrvanî bavê xwe. Gotî min filan seyare divêtin. Filan seyare min divêtin boçî filan kesê ew seyare heye boçî min nîne bi du milyon û. 500 hezar dolara Lamborghiniyek bo kirî îna. Belaş e belaş e se hesaba miletê belaş. Ha, te kerem ke çawa eve serok û rêberêt miletekî bin. Çawa eve dê me berev dewlet bûn bin. Çawa miletê birsîna bît destê van da. Çawa em dê pêş kevîn, çawa em dê aqil bîn, çawa em dê zana bîn, çawa em dê yanî vê gavê tu tu vî emrê xwe da tu yê li Ewropa ma ne vê gavê? Belê belê. Aha. Eve çend sal e tu li Ewropa? Ez sala 98ê zî hetana min Kurdistan nedîtiye. Aha. Sala 98ê tu li Kurdistanê nînî. Belê. Xwedê bi Xwedê keko. Wallah we billah we tillah. Avê gavê eret nav Sûrîçiya de hema kesê ne Sûrîçiya di pismamê dixwe, birayê dixwe, mirovê dixwe. Kekê Salar bi xêr hatî ser çavê min. Heret nav de. Ka kî li emrê te ye? Emrê te. Û bila tu pênc sala jî şwîmaster bî. Tu pênc sala şwîmaster bî. Wêneyekî li gel bigire, di Facebookê xwe de belav veke. Heger xelkî negot Kekê Osman ew mamê te ye an babê te ye li gel te destê min hat vêrê re bibire. Belê. Ha wisa xulkê xelkî nemaye, ha wisa xelkê heriftî, ha wisa xelkê pîr bûy, ha wisa xelkê nezan bûy, ha wisa xelkê yê paş keftî birayê verêz. Tu dizanî Kekê Osman gelî hevala çend tiştekî dilgiran e, çend tiştekî nexweş e, çend tiştekî pêz e û mirovî ew şiyan nînin. Spêdê heta êvarî kar û kiryarê te ew bin tu bi xwe rezîl û riswa bikey bes heta tu bişêy rizqê eyalê xwe peyda key. Tu zanî ev e çil mirovî diket. Tu zanî ev e didanê te têxît, ser û çavê te diqurmiçînît, xulkê te têxît, te ji zelamînî têxît, tu mirov namînî, te te keramet namînî, te mirovayetî li def yanî ev ê tenê bi hemî şêwazekî yê li gel miletê Kurd kirî. Belê ez sala 96ê ez li Spîlkê bûm ez bi rojek berê Husên Axayê Sûrçî bihête kuştinê bi bal malbata Mesûd Barzanî ez wê rojê ez çûme Akirê. Ez û gel Sîpanê hevalê xwe min eyb îş ez bêjim mes min Sîpan telefona min kir got Xwedê Osman halê min gelekî xirab e. Çawa Sîpan? Gotî Xwedê ratibê min nîne ez jî ê pîr bû teqaud bûyî. Yani tu wê wê rêzê wê şorişa Gulanê û Eylûlê tê da bûyî herbê kird û dinya xirab bûn û birakujiyê meaşayê milyonek e. Sê meha jî nedaye. Xwedê me dirab bûyî firikê di me parê bû hinat. Xwe ne eyb Mesûd ba tu şerm li xwe nakey. Pêşmergeyê te yî birsî. Çi bikenî xalê kêfî. Xwedê wisa neke ku bawer bike eger heta heft şev û heft rojê dî jî em li ser bejn û balê Mesûd rawestîn û vê zilm û zordariya wî Di gavê heker eve ne kurd ban, ew xwe ne kurd in jî. Bes eger kurdî ne axiv ban, e ne kurd in ne bisilman in. Binemala Barzanî ne kurd in ne bisilman in, ev her du nîn in. Ha. Wallah we billah we tallah. Bo min ya nexweş nebû. Dijmin da bêjim dijminê me ye yê dijminatiya me dike. Xelas. Belê çawa tu cilkêt kurdî bikeye ber xwe. Tu cilkêt kurdî bikeye ber xwe. Belê Turkan jî bîne dihokî. Belê. Tu kurdî bax bî. Û tu bêjî ez kurd im. Û kurd te bikene serokê xwe. Û kurd te bikene rêberê xwe. Û kurd hîmaya te biken şnîka tu kurda pêliye birsî. Heger tu kurd bî dê çawa wijdana te girît. Belê xwe bide. Eger tu kurd bî çawa dilê te bi kurdan asojî. Heger ev e kurd bane ev e da jinkê xwe dene kurda. Jinkana dene kurda. Tu dizanî heta niha kîja Mesûd Barzanî yekê mêr neçû mêr nekiriye zewac nekiriye. Gotî kes nîne yani kesek Kiça Mesûd Barzanî? A yê kamay û mêr nekir dibêjî kes li astê min nîye ez ya kîja serok im ka kî ye kî ez kî heye ez gel wê ba zewacê bikim. Êdî bila pa xwe hema tu were pisît. Erê bi Xwedê ma çi bikênê bi Xwedê kakê kêfî em çûn. Xwedê emrê me jî çû. Bila ne kêşe ye keko zanî dakter tiştekî bêjim. Axiftinek kurdî ya ya hey kurdî em bêjin ganake da ga bixwit. Ehmed Babet. Hindek cara hindek cara di şoreşê de an jî di welatparêziyê de. Tu dê karekî key ji bo nifşê piştî xwe. Da zarokê te wijdana wan a wijdana wan li gel te ya rehet bît. Ezanî yanî evroke wextê em temaşa bikeyne welatê xwe vê Kurdistana em tê de dijîn, vî welatê em tê de dijîn. Rast e me rexneyê li PKK'ê heyîn bes pkk jî ne xirab e. Rast e me me rexneyê li partiya heyîn lê partî jî hemî ne xirab in. Serok û rêberê tu wa xirab in. Yanî vê gavê di nav partî de ma mirovê di baş nînin, belê yê heyîn. Ma nav PKK de ma mirovê di baş nînin, belê yê heyîn. Ma nav Yekîtî de mirovê di baş nînin, belê yê heyîn. Belê divêtin hindek cara mirov ji bo xatira yanî bo xatira hin em çi bêjin yanî gotineka felsefiya ya hey felsefî ya hey dibêjîtin li ser xatira gulê hindeca mirov stiriya jî av dide. Belê. Yanî lewma jî hindek cara li ser xatira kurdayetiya xwe, dilsoziya xwe mirov dê li caşa jî xweş bê. Belê. Ca ez dê tarîxekê ba xwe binivîse ji bîra te ne. Ji binivîse te qelemê ba te. Bîstî deh ya bîstî deh 2017 ba xwe binivîse çêtir e. Belê. Belê. Gazî Dolemerî hate kuştin. Aha. Gazî 2017? Belê. Belê. Ca paşî tu yê sêr çike hereya vî her li wêrê tu tu dibînî tu weziyet hemiyê dibîne mekî amîdî lê de dirist. Xwedê min mekî hevalê min nîne geko. Belê belê. Xalekî vî ji min re biçek direng e ez dinivim. Bila bila keko def min jî direng e bi rastî jî û çavê hewe maçî dikem sipas û rêz bo hewe hemiya destxweşiyê jî li hewe hemiya dikem sipas bo pişikdariya hewe Xwedê ez hez dikem ez jî bimînim heta direng bes pa mixabin ku Şolêt me jî yê teyên û bi rastî jî ez berdewam dê xizmeta xelkê xwe kem, berdewam dê layfa vekeyn, berdewam li ser bûyerêt rojê dê rawestîyeyn û îşala sibahî heger rêk hate dan dê sibahî jî dîsa êne xizmet li ser peyama Şaswar Ebdulwahid Dê axivîn û dê bêjîn kanê boçî Şaswar Ebdulwahid ev gotine kirin. An Şaswar Ebdulwahid ser çi haxift em dê li ser hizr û bîr û gotin û pêşniyarê Şaswar Ebdulwahid axivîn kanê dê babetê me çi geşê xwe vegirîtin wekî ev şeve û dê li ser axivîn her êk jî azad e li ser hizr û bîrê xwe. Şeva we bimînît xweş, çavê hewe maçî dikem, biborim ku def min jî direng e. Çimkî dê spêdê çime şolî, eger bawer bike heta spêdê dadgel hewe dabim. Şeveka xweş, çavê hewe maçî dikem heta rojeka dî bême xizmeta heweyê têja.